Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê piştî tetîla havînê eva em dîsa ez û mamosta Ebdulbaqî û mêvanê xwe em bi we re ne. Em hêvî dikin em bi hev re guftûgoyekî, nîqaşekî û şiroveyekî baş bikin. Ji bîr nekin têbinî pirs û şîroveyên we, têbiniyê we bernama me dewlemendtir dike û anha jî em gazî mêvanê xwe dikin. Mêvanê me birêz Ferhan Xan û Zozan Xan her wiha Hemdo û Mamosta Elbaqî hûn tev xêr hatine ser sere ser çava re hatine. Wek usûl wek usûl wek edetê me em pêşî mêvanê xwe bi beşdaran din nas kirin. Mamosta Elbaqî eger kerem bikî mêvanê me bidî nas kirin. Baş e, temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya xêratinê bo teva dikim û bi hersî mêvanên ezîz xwişka hêja Ferha Xelîl û herweha kek Hemdo, mamosta Hemdo Yusuf û herweha jî Zozan Elûş hevala delal. Bi rastî hersî jî sêvêya wa wek we bêjin dewlemend in, mirov in nas in, çalak in. Em ê dest bi Ferha bikin ji ber hevala me ya endezyariyê ye. Ferha Xelîl ji xelka me ya Qamişlo ye beşlora xwe, bekaloryosa xwe di warê endezyariya çandiniyê wergirtiye ji ez bawerim ji zangoya Helebê ne ne zangoya Şamê bû. Belê paş diplomek hat Elmanya eve 32 salê wê li Elmanyayê. Diplomek li Elmanya jî xwend di warê pedagogîkê û zanistiya civakî û îro rojî di wî warî de kar dike. Di warê fêrbûna wek mamosteya di fêrbûna wek mamosteyê kar dike, mamosta zimanê Kurdî, Erebî, Elmanî. Her wek her wekî dî jî 2004 wek tercüman jî kar kiriye di navbera her sî zimana de. Li dadgehên Elmanî wek tercüman wergervan karek baş kiriye. Sala 2007 sazûmanek ya perwerdeyê ya serbixwe damezrandin. Wekî lîkonêrekî civakî jî kar kiriye di bo kêşên malbatê û malbatê û mirovan. Çalakvaneke siyasî û civakî ye. Yek ji damezerên Însiyatîva Jiyan e ya ku ji bo an jî ji bo li dijî tûjiyên ku li dijî jinan derdikevin ew sazî hatiye damezrandin. Wek em dizanin dîsa jî çalakvaneke di warê tevgera jinan a Sûrî û herdem jî semînarên wê hene di vî warî de û bi rastî jî hem di warê siyasî de hem di warê civakî de karekî hêja dike. Ferha. Eger min tiştek gotibe kêm gotibe Ferha paşê dikare bîn ziman. Hevalê me Hemdo Yusuf siyasetmedarê me ji xelkê me yê Hesîçayê sala 1964 ji dayik bûye. Li taxa Ezîziyê ew xwedî bûye çûkaniya xwe li wê taxê jî piraniya xelkê wir komünîst bûn. Hişmendiya xwe ji Marksîzm, felsefa Marksîzm wergirtiye. Her wekî ji bo xwendina wî jî Enstîtuya Elektrîkê xwendiye sala 1986 tewa kiriye. Sala 2005 li gel Şehîd Mişel Temmo xwestin ku tiştekî nû di tevgera siyasî Kurdî damezrînin. Li dawî gihan biryarekê ku şepola şepola pêşerojê damezrînin sala 2005. Ji bo mafên Kurdayê çandeyî civakî û mafnasiyê misewger bikin. Ew bû endamê nivîsgeha peywendiyên giştî di wê şepola pêşerojê de. Paşre sala 2015 hatiye Elmanya û bû nûnerên şepolê, şepolê di gelek kongerên navnetewî de, navdewletî de. Sala 2016 bû berpirsên saziya Ewropa ya şepola pêşeroj. Sala 2018 dest ji şepolê berda. Îro wek çalakvanekî, wek nivîskarekî li ser Facebookê gelek postên hêja yê siyasî dinivîsîne. Her wekî dî jî endamê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Ya ku piraniya xelkên nivîskarên wê li Ewropa nin, taybet li bajarê Êsin. Ev jî derbarê hevalê me Hemdo bû. Hêvîdar im Hemdo min tiştek kêm nekiribe, got min kêm kiribû paşê dikare bînî ziman. Spasiya te dikim ser van agahiyê te yê hêja. Hevala hêja Zozan Elûş hevalek nû ye li ser meydana wek bêjin siyasî ez bawer vê dema dawî hatiye Ewropa. Ew xwe şêwermendekî siyasî ye û ya avakirinê ye. Kesek serbixwe ye. Bingehek wê tund di li bal wê heye di warê kêşên siyasî û pêşxistinê ve. Meseleyê siyasî û tenmewî yanî. Ew li gel saziyan kar kiriye ji bo pêşerojê an jî ji bo pêşberiyan kêşên dijwar yê li dijî mirovan jî taybet li dijî mesela terorê û li dijî konflîkta yê konflîktên hege malbatî bin an jî konflîktên nav mileta de bin karekî baş di wî warî kiriye wek kesekî pispor di va her du meydana de kar kiriye. Ew bi xwe jî tê hesêb wek mirovekî tîkoşer bo aşîtiyê û aramiyê, aramiya civakî ya sivîl li Sûriya. Bi angoya di gelek saziyên dewletên navnetewî de kar kiriye, wek mirovekî çalak di va wara de xebate kiriye. Wek me got kesek pispor di mesela saxlemiya lezîn de an jî guhertina klîma de, atmosferê de, di wî warê jî kar kirî mesela bîa. Ew endama encûmena şewermendên jinan e ya ku bi navê WAB ya ku tabiî dewletên navnetewî ye an netewên yekbûyî ye li Sûriye ew sazî hebû. Li wir kar kiriye bi war û paşre bûye seroka wa sala 2023. Di navbera 2017 û 2019 de programek wê hebû, programa vejîna zû li herêmên li mesela dijî DAIŞ'ê, kiryarên DAIŞ'ê û her wekî dijî karekî baş kirî di navbera yani ew meselên wekheviya di navbera jin û mêra de li welêt û ji bo aşîtiya li gel xuristê dijî di wir jî kar kiriye. Vê dawiyê diplomek di warê teswîqê de ya duwelî ya dewletê navnetewî di Almanya wergirtiye. Bi çar zimana zane, em nizan çi zimane, zan Kurdî û Erebî bi, kerek Almanî û Îngilîzî jî bi. Wê ne Tirkî bê bi helbet. Dikare bînî ziman Sozan ez bawer im wilo tiştek gote ji min nivîsandibû wilo bi vî rengî me wergirt. Hêvîdar im min heqê te da te ez dizanim tiştekî zêde li cem te hebe dikare bînî ziman. Tiştek tu nebe. Bes tenê ez ne vê dawiyê hatime Ewropayê, ez ji 2000 de li Ewropa. 2000 wow. Her bijî. Wala wilo min tê derxist yani hûn tu vê de tê berne nivîsandibû bijî. Belê mamosta gelekî spas gelek spas û car din em ji mêvanê xwe re em bêjin hûn bi xêr hatine ser sera ser çava. Em ji bîr nekin ku do 11 sal roja qetlîama Êzdiya bû ku ji aliyê DAIŞ ve bi hezaran Kurd hatin qetilkirin, gorên bi komel hatin çêkirin pêkanîn ji aliyê wan ve em û niha dîsa nêzîkê 2500 kesê wan winda ne, piraniya wan ê ku winda ne mêr in, ewana jî ne gorê wan kifş e û ne jî ka kes nizane li ku ye jî. Em sersaxiyê didin car din malbat û hemî kes û karê wan ên ku şehîd bûne di vî dozî de û her wiha em sersaxiyê din hemî gelên Kurdistanê û hêvî dikin ku êş û astengî û ew kêwanên ku hene heta niha hê jî çareser nebûye kesên berpirs taybet dewleta Iraqê û her wiha aliyên din navnetewî rojekî zûtir ku dest bidin û êş û eremê wan kêmtir bikin û serê wan sax be, serê miletê Kurd sax be. Yek agahdarîkî jî ez bidim li vir di wî meseleyê de do li vir ji bo bîranîna wan Komela Êzdiyan Kurdên Êzdî li Danimark resepsiyonek ewkek çêkiribû civînekî matemînî her wiha konsolên Iraqê jî hatibû dawetkirin lê konsolê Iraqê bi. Helbestekî xirab ku gotiye ku ala Kurdistanê û sirûda netewî hebe ez beşdar nabim, eva jî ji bo raya giştî em li vir eşkere dikin ku dewleta Iraqê hê jî di wî hişmendiya IŞID û Beasê de ye, divê Kurd di wî warî de hişyar bin û carek din serê wan sax be, serê miletê Kurd sax be, em derbazê bernama xwe dibin. Belê bînerên Çarpel Medyayê em dizanin ku niha piştî dema dema Beşar Esed da û her wiha bavê wî da peywendiyên Rûsya bi Sûriyê re gelekî zêde bû hema hema bêje bi hev re kar dikirin lê piştî Mesela têkçûna ya jî xirabûna ya jî serhildanê nav Sûriyê hêdî hêdî dewleta Rûsya jê paş ve mecbûr ma xwe pêş paş ve bikişîne heta ku Beşar Esad ji wê derket êdî peywendiyê wî gelekî kêmtir bû û niha dîsa dîsa dixwaze dixwazin carek din bizivirin Sûriyê yanî ew jî Putin bi xwe Putin bi xwe pêşwaziya wezîrê derveyê Sûriyê Şeybanî kiriye ku tê wî maneyê ku Putin ya jî dewleta Rûsya hewl dide ku sîstema nû ya jî pêkhateya nû li Sûriyê qebûl dike tê wî maneyê hefta çûyî civînê wan hebûn hem bi Putin re hem jî bi Vladimir re. Di wê de gelekî beyanên wan hene, ewkê wan hene. Ez dixwazim hema ji vî pirsî ji vî ewkî dest bi pirsê bikim. Ez ê biçim ba wek siyasetmedarek biçim ba Hemdo Yusuf ku ku hêja mamoste Elbaqî behs kir ku ew kî wî ji sosyalîzmê jî tê, hinekî hişmendiya wî ji wê jî tê, hinekî ji wê û hinekî jî ji siyaseta Putin. Gelo Rûsye çima dixwaze carekî din ya jî dikare bikeve nav sîstema Sûriyekî nû? Hema hema wî pirsî ji cenabê te bikim. Êva baş me teva re û ji temaşevanê berê hêja dila re. Bi rastî ev pirsek perewana gelekî fire li ber xwe vedike. Yanî merwehakî gelekî mezin ji bersiva di daxuyanê kirin. Ji ber di dema ku ev guhertina han tê çêbû rûniştina Wezîrê Karê Derve yê Sûrî bi Rûsya re û nexasim Ino ev rejîma nih ya Sûrî û ew Rûsya gelekî dijminê hevdû bûn û ew qat topbaranê ku li devera Idlib çê dibû bi alîkariya Rûsya bû. Lê tev wilo jî me dît ji duşkeyê de rûniştinek ser astek gelekî bilind di nav her du terefa çê bû. Tev wilo jî agahî gelkî kêm in. Yanî her kesê ê şîrove dike, şîrovekerê siyasî ya lîkoler Ew ka agahiyê wilo berfireh li cem wan tune ne, ji ber wek me got tiştekî ji nişkeyî çêbû û gelekî tiştê binçav hene di vê meselê de. Lê mero kare gelek mesela bevdûv girê de wê watakê bide me. Yek jê ev derfeta ku tê çêbû em wek têbînî em dibînin axeftinê Emêrka hember rejîma Sûrî ya nuh bi tundî hatiyî guhertin. Dixwazin Yanî tiştna berbiçav ji hikûmeta Sûrî bibînin tevî ku ew qeysî alîkarî ji danê bes ew alîkariyê ku danê giştik li ser kaxeta bû jê re bize kirine lê hîn tiştekî misoger nexistine destî wî de ji alîkariyê diravî ya aborî de. Ya din di hundirê Meclis El Emin de Komîta Netewî ya Navdewletî Komîta Navdewletî ya Ewlehê bigorîn Peterson nûnerê şanda navdewletî wî jî di raporta xwe de da xuyanêkirin û tiştê ku li Swêda bi kar hat ew komkujiya çêbû ne kêmî dijwariya wê ku wek li aliyê beravê çêbû dijî miletê elewî û bi gelekî bi tundî ew jî ser vê meselê sekîn. Felvedekê wadakê di got no belkî car dî mesela rejîmê vegere di hundirê komîta navdewletî de û behsa benda hefta bibe. Ev yek jê bû. Ji hêlekê di de. Gumanî din hene ino belkî Misir û Îmarat, dewleta Îmarat ew ji bi dû vê meselê de bin ji bo xatirê mesela bandora ev rejîma han a ku hebkî têkelî di orta wê û Tirkî de heye û Partiya Xwan Mislimî jî di orta wan de ye vê bandorê kêm bikin. Îsraîl ew jî mebestek wê ji vê meselê hebû. Ji ber rûniştin roja 31ê mehê çêbû, 31ê meha hefta. Gerek roja yekê mehê ya di duê mehê şanda Îsraîlî û a Sûrî li Bako li hevdu rûniştibane. Lê em dibînin rûniştin li Rûsya çêbû û a rûniştina a Bako bi dawî anîn. Yanî temam nekirin. Lê di wê wextê jî Botîn û Netanyahu bi telîfonê ve dûr iştexilîn. Wek tê naskirin û Rûsya guftûgo ji dêvla Îsraîl jî bi hikûmeta Sûriyê dikir û li ser bûyerina re jî erênî kirin bi hevdûr. Mebesta Îsraîl di vê meselê çi ye? Xuyanê ye Îsraîl tenê nikare bi rolekê rabe di rewşa başûrê Sûrî de. Herêma a gor başûr çêke, parêzgehek hey jêr dibê Deraa, tev Silmanê Sinna ne, Erebê Sinna ne. Ew pirsgirêkek gelkî mezin e, gavê ku herêma başûrê Sûrî çêkin ji Îsraîlê tenê nikare vê naçareser bike. Fe hewcedarê Rûsyayê ji ber Rûsya jî di 2018 de firqak eskerî komît nizam bi em vê navê çawa lê bikin gerek mamoste Abdulbaqî alî me bike navê eskerî ew firqê eskerî yani bi Kurdî çi ye? Komîtên leşkerî. Komîtên leşkerî tamam. Fe Rûsya di wê demê de 2018 de komît leşkerî çêkir bi seroktiya Ehmed El Odê jê re dibêje. Temwîla wê, mûçê wê tev ji aliyê Rûsya bû, rahtîngehê wê ji aliyê Rûsya bû, çekê wê ji aliyê Rûsya bû û ê piştgiriya wê ji Erebî dikir dewleta Îmarat. Evaya kare di rolekê bilîzê gevê ku herêma başûr çêbibe, cardî Rûsya vê komîta leşkerî vegerîne, xurt bike û bibe xelekek di wê zincîra a ku tê qetandin di başûrê Sûrî de. Der'a wê diqetîne. Fegevê ku ev mesele cardî nû bike vê komîta eskerî seroktiya Ehmed Lodê wê wê xeleka windayî di wê zincîrê de bigînin hev. Mesela din heye, namak din heye. Amerîka û Îsraîl jî û Rûsya, efwan Amerîka û Îsraîl û Dewletê Erebî Siûdiyê û Îmarat dixwazin ku rola Tirkî ya herêmî zeîf bikin di hundirê Sûrî de. Ji ber berê kesê ê ku bandor dibûn di hundirê Sûrî de ji dewletê herêmî Tirkiya û Îran bûn. Îran gavê derket me Tirkî tenê di hundirê Sûrî de wek dewletek herêmî û ev jî di wata siyasî de nakeve mîzênê de. Ji ber gavê ku Tirkî bimîne di ser qada Sûrî û vê wezna xwe yê giran, maniya wê ket mêzana dewletê ê navdewletî, dewletê mezin û avaya çê nabe. Maniya wê zêdî heqê xwe distîne di hundirê muadela siyasî de. Fe divê rola wê jî kêm bibe. Fêda wê ew ku vedigere Trump berî ku bigihê ser hukm, piştî întîxabatê ku çêbûn hilbijartinê ku li Amerîka çêbû, berî ku bigihê ser hukm ew li ser kursiya xwe rûnê bi mehkê meh û tiştekî rejîma Sûrî hat guhertin. Eşkere got ku navê wê çi ye serok serokê Tirkî Tayyip Recep Erdogan Got tiştekî baş xwe kir, tiştekî baş qezenc kir, miftê Sûrî tev xistî bêrîka xwe de. Li vê dekê gelê ku Rûsya vegere Sûrî bi daxwaza hikûmeta Sûrî, wan miftê ê ku di bêrîka Tirkî de ji destê wê derdixin dibe şirîkê wê di wan miftê ê ku kare dergehê Sûrî pê vekê ya pê girê de. Çima? Ji ber di mentiqa em bêjin Rojhilatê Firêt de Car dijî dewsa nigê Rûsya di hundirê Rojhilatê Firêt de heye. Dema gavê ku Tirkî ket Girê Sipî û ket serê Kaniyê de, Amerîka hişt di wê wextê de ku Rûsî derbasî Rojhilatê Firêt bibe û dewriyatê xwe bi hevbeş bi Tirkî re bimeşîne ji bo Tirkî zêde sînorê xwe dernekeve. Vegerandina Rûsya cardî rê ber Tirkî qut dike û dibi şirîkê Tirkî di biryarê de. Yanî rokê ji roja ku Tirkî bixwaze êrîşî Rojhilata Firêt bike, nema bes jê re ku biryara Amerîka, erînina Amerîka bistîne. Divê celvêdekê jî erînina Rûsya jî bistîne. Felvêdekê jî mebestek baş heye. Ji bo hêla kendavê sahil yanî em zanin ku nû şirîkê ê herî stratejî ji gelê sahil re ji dema rejîma Rûs Sûrî a kevn de Rûsya bû. Îro gavê ku hikûmeta Sûrî erênî dideyê ku di wargeha ya ezmanî de a Hmêmîn de bimîne û îşê xwe bi kar bîne û di mîna a cîhanê de li wê de îmana Tertûs jî ku bimîne, maniya wê Tirkî nema kar destwerdanekê çêke ji ber berî vê biryar bê stendin Tirkî hinek ji eskerê xwe derbas kiribû Re's el Besîr ew jî ser avê ye ser kendavê ye. Dixwest dewsa wek wargehek eskerî ji xwe li wê dekê çêke. Komkujiyek ku li sahil çêbûn kesnî ê ku bi ser Tirkî ve bûn ew komê çekdarî ê bi ser Tirkî ve bûn ew vî karî rabû jê dibê li Emşat û li Hemzat. Fe ew destwerdana ku di sahil de çêbi di kendavê de ew jî destê Tirkî tê birîn bi sedema ku nû vê erînê didin Rûsya. Tiştê ê herî giring, ê herî giring û xala dawî ez ê li vê dekê bi dawî bikim, tiştekî ne heyî îro diro behs dibe, ino li New York li komîta navdewletî behs dibe wê komîtek taybet çêbibe ji bo komkujiyê ku li Sûrî çêdibin wê komîta ewlehî ya navdewletî wê xwe şikil ser bisekine û dibêjin jî wê nûnerekî taybet bişînin Sûrî ji hêla Komîta Navdewletî. Maniya wê berê me wilo di du xuyalê kirin. Tê wata ku berê me ew berê Sûrî wê bi alî bendê hefta de be. Hin bi hin dewletnî ê cîhanî wê biryarekê bistînin ku destwerdanekî eşkere leşkerî di hundirê Sûrî çêbin. Û li gor agahiya cem me berî ne vê şevê berî wê bi şevekê giyan destê me bes ez bi nav nakim. Hêznî erebî giyanê hundirê Sûrî. Xuyanê ye ev mesela nû bendê hefta ku jêr hezir dibe jêr ser erdê jî kar dibe. Lê ez nikarim ana bi nav bikim bê kîjan dewlet in lê hinek hêzê dewletê erebî giyanê Şamê. Belê. Belê gelekî spas. Em em ê dîsa werin mesela Rûsya û Rojavayê Kurdistanê. Cenabê we jî behs kir birêz Yusuf Werhasil behs kir ku ku Rûsya niha dixwaze bi awakî din carek din were bikeve bi Sûriyê û li wê bibe xweyê hêz û gelek argumanên din jî anî ziman. Lê di vir de di vir de ya balkêş ji bo min ew e ku niha Rûsya dixwaze çiye Rûsya dixwaze argumanekî tîne dibêje ez dikarim werim ku HSD û hikûmeta nû Şamê li hev bînim werim ku bikaribin ew kekê ji xwe re ji bo wî rêkî dibîne ku were bikeve nava Sûrî ew jî ji bo wî rêkî ye. Ji aliyê din ve em bêjin mesela şiaya ku Elewiya li wê ew bû Rûsya nekarî tiştek bike. Dawiyê de bi Tirkiye re ew ke eskerî hebû ji wê jî derket. Werhasil îca niha dixwaze ji xwe re argumanê nû bibîne. Gelo ez ji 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 Ferha Xelîl dipirsim ya ji ez ê bipirsim bêjim gelo Rûsye bi vê argumanî dê bikaribe bikeve carekî din hêza xwe bi qewet bike û Hesedê û ew kê li hev bîne were û wek birêz Hemdo Yusuf jî ku behs dikir divê Sûriye çi Rûsya dixwaze carek din were pêşiya dewleta Tirkiye bigire ku ku bikeve nav Sûriye. Belê mamoste saet xweş. Bo pirsa te bi rastî mesela Rûsya û mesela heta yanî hikûmeta demkî jî hikûmeta şer e. Her du jî weke yekî ku wek bi bixeniq û destê xwe davêje her tiştî ku xwe bigire ji bo ku bin av nebî. Yanî di dema talî de li gorî me dît gelek nêzîkayî di nav Amerîka û Hikûmeta şera ya demkî çêbû yanî tev gor heta niha ka Amerîka weke yanî piştgiriyê hêza Qesedê bû ji ber ku bi hev re şerê şerê DAIŞê dikir dewleta Îslamî dikirin û yanî wek dibêjin ji nişkê de hatin guhertin û her tişt hat guhertin û dest pê kirin ku gerek hûn sîlahê xwe bidin Sûriyek bi tenê heye, hikûmetek bi tenê heye û her tişt divê ku destê wiha de be. Di vir de û nexes wexta ku Amerîka got em ê em ê ew yanî wek bê embargo ya jî tiştê ku li ser Sûrî mesela Qeyser û ew cezê ku li Sûrî birîbûn wê hilîne. Di vir de bi rastî yanî hinkî gelekî wek bi miletê Sûrî xwe dan xuyanî kirin wek ku her tişt temam e û her tişt wê ser Sûriyê re bû ew lê ew tişt xwe ji bîra dikin carna ku ku Amerîka bê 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 şert û merc wan yanî wan tiştê ku ser Sûrî ferz kiriye ranake. Yanî şert û mercê wa jî hebûn, pênc xal hebûn yê ku Trump gotibûn. Di wexta ku ku piştî ku ku hikûmeta Sûrî çû Fransayê û bi Brîtanya û Amerîka û Fransa re rûniştin, dîtin ku şert û mercê wana ne pir hesan in ku jê xelas be. Di vir de ew bi xwe ja li hinkane digerin. Yanî wan hikûmeta şeran dev ji hundirê Sûrî berdaye. Tiştê ku dibe pişta xwe dide û berê xwe dayî ji derve bi ji derve ketiye dixwaze ku hemû welata li aliyê xwe wek dibêjin bi erebiya tîrafê yanî ku bêje erê temam hûn hikûmet dikin hûn ê bimînin ser hikûm hûn karin xurt bin em ê piştgiriya we bikin. Ja yek ji van kesê ku yanî dewletê ku dixwestin berê xwe bidinê ya jî mecbûr bûn berê xwe bidinê ew jî Rûsya bû û berê xwe dan Rûsya tev ku Rûsya weke ku biraderê me jî got bermîla cihê herî bêtir ku bermîlê ê got fecirîn davêtin ser Idlibê bû yanî û belkî yanî ew eskerê ê ê şera bûn û ê Cebhet Nisra bû ê Îslamî bûn tev wilo jî çû û destê xwe da wa û xwe dexîlî wan kirin ku bi wan re têkiliya vegerînin. Di wextê ku hemû miletê Sûrî li hêviyê bû ku hikûmeta şera dawê li Rûsya bike, bêje kanî em ê Beşar el Esed bidin mehkema mehkema a navnetewî, di wî wextê de ew çûn û bi wan re rûniştin bêyî ku behsa Beşar el Esed bikin bi carekê re. Hêviya we tenê ew bû ku çi rengî bi têkilî bar vegere û bêje erê temam hûn hûn hikûmeta a bedêla Beşar el Esed e. Tev ku ev tişta ya berê wa erê kiribû ew bi xwe Rûsya ku erê nekiriba Beşar el Esed nediket yanî ew berê yanî îtîfaq nav nav wan û Tirkî de û Îsraîl û Amerîka de yanî wan hêzê xwe ve nekişandiba ku wan şerê Ehmed Şera kiriba nikarîbû bikê bikê Şamê bikê Dîmeşqê. Ji ber wilo jî yanî ew jî helbet dixwazin ku berjewendiyê xwe di Sûrî de biparêzin û û bi taybet yanî hê jî li wir mane erê yanî ji geleka rat xuyanî kirin ku Rûsya derket û Rûsya nema heye. Ez meha çara li Qamişlo bûm. Rûsya hê di matarê di matarê Qamişlo de bû. Hê alê Rûsya hildayî bûn li wê herêmê li yanî li li Cezîra me yê Kurdî hê alê wana hildayî bû û hê ti kesî newêrîbû nêzîkî wana bibe. Ji ber wilo wan ne ne yanî bêsebeb hiştibûn. Wana hiştine ji bo ku vegerin yanî û zanim ku wê wextik bê wê vegerin. Taybet yanî ew bingehê wan ê eskerî yê ku li Himêmîm û ya ku li Tertûsê ew ji war e gelek bi gelekî yê yanî ew ya. Tiştekî yanî wek tu bêjin nikê wana di herêma yanî Rojhilata Navî de ye di riya wan bingehên xwe ne eskerî de ji ber wilo jî ew dixwazin ku vegerin wê dê û li wê dê berdewam bin. Lê tiştê ku bala mero dikişand yanî nexasim yanî xeberê ku ereba digotin cih de xala yekemîn Rûsya gotiye gerek yekitiya Sûrî kes pê neştexilê yanî Sûrî yek be û Sûrî yek hikûmet be û yek dewlet be û erdê wê perçe perçe nebe. Lê tevûlo jî Rûsya jî weke Amerîka li ser hikûmeta şere ferz kir yanî xalek gelekî girîng got hemû netewê di Sûrî de hemû olê di Sûrî de divê mafê wan parastî be. Yanî evaya bingeheke gelekî girîng e ji bo ku guftûgoya bar bikin ya pêşerojê hê têkiliyê pêşvetir bi wan re çêke û ew jî yanî ev xwe yanî mumkin e jî bandora wê gelekî ser niha behweriya behweriya Trump û meselen yanî tiştê ku Trump dixwest ku bi kar bîne ew ê yanî ev ya jî bandora xwe ser bilîze bi rengekî bawer dikim negatîf yanî ew hê bêtir tê xuyanîkirin ku ew têkiliyê wan ê gowilo demkî wek tu bêjî Trump destê xwe li pişta şera dixist bêje okey em pişta te ne tu bi xwe miletê Sûriyê hemî temsîl dike. Yanî ev jî xuya dike ku tenê têk here. Yanî tê xuyanîkirin ku yanî gelek dewlet jê re dibêjin okey em pişta te ne heta radeyekê lê tu jî gelek tişt te tên xwestin weke serokê demkî divê tu pêk bîne. Wexta tu pêk jî pêk neyne alternatîf hene û tê têk here yanî. Ev tişt jî gelekî zelal bû wek biraderê me got jî di rapora di rapora Peterson de di li pêşiya Meclis el Emin evaya gelekî zelal bû got mafê kêmnetewa di hundirê Sûrî de tê yanî binpêkirin û yanî ne tenê destpêkê de Elewî yanî li herêma Sahil niha jî piştî wê niha di di yanî di heqê Krîsta de şaş bû kenîsa wa feciran însanê ku limêj dikin îbadeta Xwedê dikin û ew xwe hesêb dikin yanî wek tu bêje her tiştê wana şerîeta wan ji Xwedê ye tevûlo jî çû ew kesana tevcîr çêkirin û niha jî li Swêdê û ev tişt hemû jî yanî tê li wateya ku mero dibîne bê çawa hikûmeta şerayî demkî dest dipelîne bes ku têkiliya çêke lê tiştê herî Talî ku pê bifikire mafê gelê Sûrî ye. Yanî mesela yanî edaletê ku kesê ku zirar li wa bûye û hemû tundurê ku Esed bi miletê Sûrî kir eva ya ber çavê xwe negir negirt ji binî û behs jî nekir û tenê dixwaze têkiliya bi Rûsya re bike ji bo ku xwe di warê eskerî de ya jî di warê wek bêjin navnetewî de xwe xurt bike û xwe bide qebûlkirin. Belê gelek spas. Gelekî spas. Ferha Xan û ez nizanim ê Zozan Xan carna vîdeoya wî diçe tê ez nizanim ji ew kê dikeve ya bi xwe dibetîne ez wî nizanim lê em dixwazin li vir agahdar şaşe wextê ku ez nalivînim bi xwe reş dibe biborîne. Okey okey tamam normal em reş nakin reş nakin ji bo wî dibêjim ez ê werim pirsekî taybetî Yani cenabê te jî dizane ku Rûsya heta niha ji tarîqa xwe heta îro tu car li gel Kurdan nebîye. Dîrok wisa nîşan dike. Lê va niha çi bîye çi helmet e çi çi ji jor ve ji aliyê ewkê ve ji wan re tiştekî hatiye ku dibêjin gere Kurd li Rojavayê Kurdistan li Sûriyê bigihîjin hemî mafê xwe yê bingehîn. Mafê xwe yê bingehîn de gelekî mezin e meriv dikare behsa serxwebûnê jî bike. Lê va Lavrov di hevpeyvîna xwe bi ewkê re bi Wezîrê Derve yê Sûriyê re Eshed Şeybanî re dibêje me wiha xeber da û min jê re jî gotiye ku divê Kurd li Sûriyê bigihêne mafê xwe netewî. Gelo Rûsye ku bi pêvajoya wê heta niha tiştekî wisa nebûye di dîroka wî de ku bi Kurdan re nebûye. Îro em zanin ku di siyasetê de do do ye, îro îro ye, saetekî berê û saetekî piştî wî ew nîne li gor berjewendiya dikare biguhere. Sûriye dixwaze gelo bi rêya Kurda were Rojavayê Kurdistanê ji ber ku Kurd li wê êdî êdî wek bêjin ewkekî ji sirêva nînin êdî bûne aktorekî bûne faktorek li wê ji bo wî jî ew dixwaze bi wî rê hem ji Tirkiye tehdîd bike bêje Tirkiye eger tu wer wek min nekî ez ê werim keme wê piştgiriya Kurda bikim û her wiha dinihêre ku Amerîka jî wek berpirsê Amerîka Tom Barak carê carekî her gotinekî dike ku ji siyaseta Rojavayê çiye Sûriyê zaf dûrtir e. Rûsya jî haya wî jê heye ku dixwaze bêje Tom Barak li tu temam ew niye lê em dikarin bi vî awayî werin bikevine Sûriyê û piştgiriya Kurda bikin û Kurd jî ku me qebûl bikin em ê wisa bikin. Gelo cenabê te çi dibêje ji bo? Dem baş bi rastî tiştekî wilo ez gelek zêde bikim ê ku mamoste berê gotî pir tune lê di 2000 û yanî heyjdan de û pê ve yanî Rûsya bi xwe planekî xwe ji bo federalî û la merkeziya Sûrî hebû. Di destûra wexta ku amadekirina ji bo Sûşî dikirin, Sûçî û ew civîna li wa derana planekî wan ji bo wê merseleyê hebû. Û tim jî di mersela kerta Kurdan de yanî ji ezma Sûrî de a nû di mersela Kurdan de hebûn di gotûbêjê navbera Beşar el Esed û Xweserî de Rûs yanî Rûs hewldanekî wan ê cidî hebû di wê merselê de. Ji ber ku Rûs qenaetek li ba wan hebû ku Beşar el Esed bi Xweserî re li hev bike ezma Sûrî diqedê û dikeve bin destê Beşar el Esed û Rûsya. Lê mexabin destê din di mersela Şamê de û Beşar el Esed de wek Îranê û Tirkan hebû. Ji bo wê jî negihîştin ti ew ê. Lê di têkilî me bi Rûsan re yanî gelek car em çûn Rûsya û hatin jî Rûsan hewldanê xwe di wê merselê de bi rastî hebûn. Ji ber ku berjewendî wan e siyasî hebûn. Lê piştî ketina rejîmê, piştî ketina Beşar el Esed wek Ferhan Xan gotibû. Gotiye. Yanî Beşar bê muwafeqa Rûsya neçû. Belkî pir di tefasîlan de li hev nekiribin lê hatina şerê ji bo Şamê bi rizabûnê Rûsya bû. Û her wiha jî çûyîna Şîbanî ji bo Rûsya tiştekî planekî pir normal e. Ji ber ku li Qamişlo tu wan dibînî, li Himêmîm hîn hene. Dema guftûbêja ser Minbicê çêbûn, gerek xweserî ji Minbicê, Qesedê ji Minbicê derkeve an bimînê. Amerîkiyan gelek daxit dikir. Amerîkiyan digot digot heta niha ji gorî me wî halî Firatê halî Rûsan e ne halî me ye. Yanî heta piştî çûyîna Beşar, hatina şerê ji bo Şamê, Amerîkî di wê derdora wê îtîfaqê diçûn dihatin. Fe nêrîna min ana Ne tenê ji bo Rûsan, heta ji bo Tirkan jî kerta Kurdan kertê tewrî baş e. Ji ber ku bi werqasa pere Siûdî Sûrî kirrî ji Trump. Yanî rast destpêka berî ku Trump werê Qesra Gewr qal kir ku Erdogan kilîtê Sûrî bi dest xwe xistin, ew rast e. Lê dûra silsile hat guhêrtin. Siûdî gelek bi xort ket merselê. Ezma Sûrî yan Sûrî bi giştî ket destî Siûdî, Sunneyê Sûrî ketin destî Siûdî ne Tirkî. Ji bo wê jî aniha kerta Kurdan ne tenê ji bo Rûsan, ji bo Tirkan, ji bo gelek deveran kertekî gelek baş e ji bo Sûrî, têketina Sûrî yanî. Fe bi ixtîsar ez dibêjim hewldanê Rûsan ji berê de hebûn di mersela xweserî de, di mersela la merkeziyê de û di helkirina mersela Kurdî bi beşdar re ji bo bercivandî wanî siyasî ji berê de hebûn. Belê. Gelekî spas. Mamosta Elbakî ez ê pirsa tev tov kim werim ba te. Hemî pirsa bi carekî de cenabê te pirsim. Birêz Birêz Zozan behs kir ku ew mintîqa ku Tirkiye lê bû, ew çax Sûriye li çiya Rûsya jî li wê bû, bi hev re bûn. Her wiha Birêz Hemdo jî behsa wî wî tiştî kir ku ku dîsa Sû çiya Rûsya û Tirkiye bi hev re li wî herêmê bûn, bi hêz bûn. Bi hev re tetbîqata çêdikirin, bi hev re herêmê îdare dikirin bi hev re werhasil hemî tişta bi hev re dikirin. Niha niha Tirkiye bi awakî ketiye tengasiyê ji ber ku birêz Zozan behs kir niha Siûdî. Bandorekî mezin li nav Sunniya kirine û dixwazin tê de ew bibin. Her wiha ewkê Kurda jî dixwazin ew ê Kurda jî bi xwe re bibin bibin. Siûdî wisa dixwaze ku eger wisa be, eger wisa be karta Tirkiye kêmtir dibe, karta Tirkiye kêmtir dibe. Lê û her wiha Rûsya Rûsya em bêjin ew hêza xwe yê berê ku li li Sûriyê bû em bêjin ji seda notê wî winda kiriye, seda notê wî winda kiriye. Niha jî dixwaze bizvire û bi bi beyanekî eşkere jî dibêje gerek Kurd ku ku berpirsê Amerîka wisa nabêje ê ku li herêmê ye niha Tom Barat dibêje gere hemî girêdayî Şamê bin, gere Şam yek be, dewlet yek be, nizam çi yek be. Lê lê Rûsya bi awakî din dibêje, dibêje na divê wek Zozan jî behs kir ji berê de mesela namerkezî li Sûriyê parastiye, wisa gotiye û anha jî dîsa wisa dibêje gero dê Rûsya bikaribe bi vî awayî destê Kurda li wê bihêztir bike. Belê bêguman Kek Mîrza, bi rastî her sê hevalan gelek tiştên balkêş gotin. Li vir jî heval Derwîş Ebdilezîz dibêje yanî bi rastî dîmen, dîmena îro ro Sûrî gelkî girêdkûtkî ye, mueqed e. Yani yek nikar zû zû bêje ev wê wiha bibe wiha bibe gote jî anî ziman yani ne di rojana di saetana di demjimêra tê guhertin sîstem siyaset. Îro ro Rûsya bêguman Rûsya ku were herêmê erê digol digel dîroka me bi Rûsya re ji dema Karabaxê an jî Kurdistana Sor û Mehabatê û vê dawiyê Kerkûkê yani hemî jî Yani wek dibêjin xemgîniyê dîroka me bi Rûsya lê belê Rûsya kare îro ro vê meselê li Sûriya pêk werîne. Çima? Hege em bêjin firogeha Qamişlo tenê Kek Mîrza ew peymanek li gel Beşar el-Esed danîbû karîbû 50 salî li pêş învîstêr bike, istismar bike li wir. Hem hege ji bo vê tenê bi Ew da yanî wexta were dîsa bimîne li Sûriyê û li wê firogeha Qamişlo bimîne kî kar wî biparêze li wê herêmê Kurd in. Axir ew dewlet çû ew peyman nema mamoste. Na na ev tiştekî ne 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 hûrbînî yani ne deqîq wek ku ereb dibêjin ji ber peyman peyman e. Yani ana heta ew ew peymana gel Beşar el Esed li bo Gaza ku li hindir peravê de wê derxe heta 50 salî ew jî hîn jî li dar e. Ji ber vî hawî ew guftûgoyên di navbera rejîma an desthilatdariya Şer'e û Şîbanî ku gotkin îro ro li ser va meselayê wekî din jî wek em dibînin yanî Amerîka berê gelek piştevaniya yanî bi rengekî hîn dîrek piştevaniya Şer'e dikir diriya Thomas Barak lê belê divê Di dema dawî de di wara gihandinê wa de gotin na em nema wa cezayê li ser Sûrî radikin ji ber keftulefta vê desthilatê ne baş e, ne gelkî baş ne dilê me ye. Wekî dî jî heta navê Sûriyê li ser lîsta terorê wê ranekin zû bi zû. Ve ji ber vî hawî çi alternatîf dîtin vê desthilatdariyê? Rûsya dîtin. Rûsya wek hevala hêja jî got Zozanê Berî ana Lavrov ji Beşar el-Esed xwestibû gotibû anatomî bide Kurda. Wê demê wê Hesedê, leşkerê Hesedê hemî wê bibin beşek ji leşkerên Sûrî û wê çaxê tê bimîne bi demek dirêj li be hûn herî quwetê herî xurt di vê meseleyê de ne. Wê çaxê opozisyon wê lawaz bibe. Ne Sunna, ne Erebê Sunna û ne ev Heyet Tehrîr Şam kesek wan wê ne xurt be. Lê belê wek got dîsa hevalê got mesela Îranê di destpêkê got tu heqê Kurda divê neyê dan. Ji ber heqê Kurda wexta li herêma Rojavayê Kurdistan bê dan û li herêma Başûr heye demek wê Rojhilat jî û Bakur jî bixwaze. Ne wê ne wê û ne wê Tirkiye nexwestin ev mesele herê serî. Ve ji ber vê wî jî wek paça mezin da Beşar el-Esed û hat rûxandin ew rejîma wî, sîstema wî. Dîsa bêjim yanî hebûna Rûsya di herêmê de kari balansekê çêbike di navbera hêzên xwe de û hêzên Amerîkana de. Bêguman wê li wir be ji bo ku em pêkhatiyên an jî pêkhat kêm kêm netewên eger em bêjin Kurd bin, Elewî bin, Durzî bin, heta File bin kari wa biparêze ew Rûsya li dijî Erebên Sunna yê tenderew yê radîkal. Hertim tirsek Rûsya heye ji wan saziyên olî yê radîkal. Yani ew tecrüba wa bi Efganistanê re û bi Taliban re gelekî dijwar bû. Ji ber vê naxwazî, yani naxwaze ku ew heger sîstemek were pêşerojê li Sûriye çêbibe ne dîn ne oldarî be û ne bi va rengê va kesên îro ro desthilatdarî xisî destê xwe de. Ew alternatîvekê dibîne ew Kurd. Kurd çima Kurd? Kurd mirovin sekular in, elmanî in, karin vî welatî ew ew pêk kêmnetewên dî çi elewî bin, çi durzî bin, çi file bin ev her çar kêmnetew karin welat xweş bibin serî digel go karibin yani sunne sunne jî heta sunne ne heme ev kesê go desthilata xistin destê xwe de piraniya sunna elmanî ne mirovin sekular in wekî din jî yani wek welat wek Sûriya welatekî şaristanî bû welatekî bajarî bû me medenî bû hej heyatê dikir hej şahiyê dikir îro heger tu kar û barên va desthilatdarê ku ana desthilatdarî li Şamê dikin tu dibînî gelekî eger bi vî rengî berdewam bikin wê Sûriye ne 1400 salî vegerîn paş wê 4000 sal vegerîn paş wê têxin wek şikeftekê de vî miletî û vê vê ev pêşketina ku çêbûbû di dema dawî de li Sûriyê yanî ne di serdema Beşar de berê wê berî wê gelekî yanî pêşketin hebû di wê çikê de. Fe ji ber vê awî bêguman yanî rola Rûsya îro ro ku têkeve Sûriye de wê wê ne xerab be ji bo Kurda taybet ji bo Kurda û karibe Kurda jî biparêz û ew daxwaza wê sereke ji desthilata Şer'e û Şîbanî gotibû, gotibû divê hûn destê xwe nedin Hesedê, divê li cihê xwe bimînin û herêma xwe biparêzin, heta nêzîkî herêma wan e bin. Yanî ev tiştên wek dibêjin zanyarî got çêbûbûn giftugoyê di navbera Şêbanî de û Potîn, heta Potîn jî gotibû destê xwe hûn nadin wê herêmê. Demek ew herêm ji war jî gerek e ji ber firogeha ya Qamişlo heye. Û firogeha Qamişlo çima heye û çima dixwaze wê têxe bin destê xwe di Rûsya? Ji ber nêzîkî dewleta herî pêşî ya NATO ye, ku Tirkiye ye. Yani heta Tirkiye jî bê tirsînin yani. Erê hinek dibêjin na di ser daxwaza Tirkiye Şêbanî çû çû Rûsya na ew ne ne bi vî rengî ye. Ew çû ji ber destê Amerîka ji aliyê wa ve sist bû nema ew bi rengekî xurtî piştevaniya wa kir. Belê kek. Belê belê gelek spas gelek tişt heye ku meriv tê de biaxive yani belkî bernamekî taybetî du bername têra vî mijarî neke lê em li vir eger tiştekî zêde giring tune be ê mêvanê me em vî mijarî derbas dikin derbazê mijara xwe du diya dibin. Wa diyare tune. Ez tenê li ser xalekê mamoste Abdulbaqî jî got ser peymanê berê got nava Sûriye û Rûsyayê de bûn. Ji xwe yek ji wan xala bû Şeybanî bi Lavrov re li wan peymana vedigeriya ku ew peyman wê hê berdewam bikin. Yanî ew yek ji xalê got têkiliyê wan vegerin, yek jê ew wê her tişt berdewam bike wek berê. Belê gelekî spas. Gelek spas mala we ava. Em derbazî xala xwe yê dudiya dibin. Xala me yê dudiya gotinên Mezlûm Ebdî yên vê dawiyê tên çi wateyê. Bi rastî bi rastî Mezlûm Ebdî wek generalê hêzên Rojavayê Kurdistanê herêma Rojava û her her ewkekî bi her peywendiyekî de ewkê wî hene bêjin gotinên wî hene gotinê wî jî carna carna dikare hene kes bi awakî din fehm bike wekû wekû nimûne ku dibê yek artêş yek dewlet û wekû nimûne wextê ku wisa dibe hinekî kurd ditirsin ya jî gelekî kurdê me ku ku di nav şîroveyê de ditirsin gelo bi rastî me di viya de jî winda kir ya jî gelek tiştên din jî em ê bêjin daxuyaniyê wî hene li mer li ser mesela artêşê heye li ser mesela perçebûna Sûriyê heye li ser mesela nenavendiyê heye werhasil gelekî ewkî wî hene ez dixwazim hema ji mêvanê xwe birêz Hemdo ji wê ve dest pê bikim carekî din. Ev gotinên Mezlûm Ebdî êvî dawiyê ha ev du hefteyê hayê dawiyê meriv çawa dikare şîrove bike ya jî dibê em çawa şîrove bikin ya jî hûn çawa şîrove dikin? Mamoste hêja car dê em bêjin tiştekî zelal tune yê. Û ti agahiyê cîbicîkirin kes nate xuyanê kirin. Yanî gelek tiştê ê veşartî hene di van guftûgoyê ku çêdibin heger di navbera Rêveberiya Xweser û Şamê de be ya di navbera wan û Tirka de be ya di navbera wan û Amerîka de be tiştekî gelekî nadin xuyanê kirin. Lê wek gavê merov bixwaze ji xwe re wek şîrovekar lê binere merov tiştê di nav gotina dixwîne, nav gotinê wî de. Ê min di wê hevdîtina ku kanala Hedes û ya Erebiyê pêr kirin, min çar xalê sereke jê derxistin û min gotinê wî her kes be bi dûv girê didin û cardî do pêr wîna jî ser tiştna tekez kir, cardî da xuyanê kirin yanî. Û di navbera wan jî Îlham Ehmed xanim wê jî tiştnî da xuyanê kirin û ser tekez kir. Çar xalê ku ê min xwend tê de û min kir wek postek biçûk jî min bela kir. Yek jê şeklê dewletê. Taban ev xalê sereke dibin bingeha nivîsandina destûrê, dibin bingeha rêkeftina ku ku çê bibe, çi rêkeftin be, çi destûr be, xalê sereke jê re hene. Ya herî giring evanan e. Yek jê şeklê dewletê. Ez bi wî li gor wî digot no me li hevdû kiriye. Tiştê ku xalê me li hevdû kiriye yek jê şeklê dewletê. Çilo şeklê dewletê? Gavê Kî re li hevdû kirine mamoste? Gavê ku gavê ku Şamê qebûl kiriye dewletek lamerkezî ku lamerkeziyê qebûl dike. Gavê ku bû dewle lamerkezî ye dewlet di şeklê wê hene mamoste. Bi erebî jê dibê dewle besîta û dewle murekkeba. Yanî ya dewletek navendî ya dewletek nenavendî. Îca dewleta nenavendî ji hukmê otonomî dest pê dike hetanî hukmê konfederalî. Nav zelal nakin illa hetanî ku bigihên asta dawî. Lê gavê ku dibêje Mezlûm Ebdê dibêje me li şeklê dewletek nenavendî li hevdû kiriye û Şam qebûl dike, maniya wê ser şeklê dewletê li hevdû kirine. We wê ne ev şeklê dewletê ne wê li rojhilatê Firat tenê be, maniya wê wê li tevahiya Sûrî be. Xala di dua gavê ku nasnama dewletê. Dewlet nasnama wê heye. Miletê vê dewletê kî ye? Ev dewlet erebî ye, tirkî ye, kurdî ye ya dewletek hevbeş e? Ev xal jî da xuyanekirin gavê ku zimanê kurdî wê zimanekî fermî be di pêşeroja Sûriyê de. Gavê ku zimanê kurdî bû fermî, manê wê destûrê deynin û du zimanê fermî di Sûriyê de yek jê kurdî yek erebî ye. Maniya wê li vê dekê nasnama dewletê jî hat xuyanêkirin û ne dewletek erebî ye. Wê dewleta Sûrî di pêşerojê de ne erebî be. Ez wilo ji taliya wî dixwînim. Belê. Xala Sisiya gavê ku dibêje em ê wek Hesedê em ê tev ertêşa Sûrî bibin bes wek şerîk. Tê vê wetê û hêza Sûrî jî Ne bi rengê ku hinek dilê xwe xweş dikin ji kesê dijî doza kurdî û wê tekane xelk herin dewşçekê xwe berdin û têkevin ertêşa Sûrî de. Na ev tişt ne rast e. Çima? Ji ber ertêşa HSDê bi hemê çekê xwe û rahênanê xwe û pisporê ê ku li ser wan sekinîne ê ku piştgiriya wan dike Amerîkayê û dewletê peymaniya dewletî a ku ku hazir ji bo şerê terorê bikin. Mamoste duwî xalî de duwî xalî de Mezlûm Ebdî wiha gotibû tevlêkirina 100,000 şervanê ya di nava Wezareta Parastinê de ji bo avakirina artêşekî yekane û navendî gavekî giring e. Bijî ji te re ji vê alîkariya te re ji ber her tişt wilo giştik nayê bîra mero. Ha ev xala gote got maniya wê wê wek komekê wê here ne tekana wê here tevlê bê 100,000 esker bi gumana me hêza Sûrî a ku pêşerojê wê çê bibe bera jimara wê ji neqeba 200 heta 300,000 insan be. Ku 300,000 insan be wê park ji du para be û ji xwe ku 200,000 insan be wê nîva ertêşa Sûrî ji hêla Hesedê be. Xala çara gavê ku dibêje ino rêveberiya me wê wek xwe bimîne û wê destûrê jî bê danîn, wê parastî bi destûrê. Ev jî tê weta ku no hukmekî zatî anayî, ana ew xwe îdare dikin, yanî hukmekî otonomî heye. Fe ev çar xalana ê min ji min bi diyar bû gavê ku di wê hevdîtina xwe de Mezlûm Ebdê behs kir. Lê wek min got berê do bû jî car dî tiştî da xuyanêkirin û di navberê wê de jî. Îlham Xan wê jî daxuyanîkirina tekez kir ser vê meselê. Ya giring ew jî berî du roja piştî hevdîtina Mezlûm Ebdê berpirsiyarekî hikûmeta Şamê heyî ji bi Quteybe el-Idlibî di hundirê Qesra Cumhurî de hevpeyvînik pêr çêbû. Qenala pêr hevdîtin çêkiribû, qenala fermî bû a rejîma Sûrî. Qala behsa lamerkeziyê kir, navendiya dewletê, behsa zimanê kurdî kir. Yanî wî jî piştegaliyê Mezlûm Ebdê dubare kir. Weveya qelebalixek mezin çêkir li kesê ê ku hewardariya wan dikin ya hilgirê barê rejîma Sûriyê nihin, hamilê wan îctîmaî yê wetenê yanî. Ev ev her çar xalana xuyanê li hevdû kirine lê mesele çawa ye? Mesele nikarin gişî bi hevdû re ragihînin ji ber ev jî wê tedê li hikûmeta Sûrî bike, wê ecizîkê cem hevalê wê çêkin, hevalê wê miletê Sûrî hîn mejiyê behş di serê wan de ye, qebûl nakin ku miletek ji van mileta bi zimanê xwe bi rengekî fermî biaxivin ya hikûmekî otonomî çêbibe û xwe rêveber bibin ya xwe hikûm bikin. Evaya hîn nayê qebûlkirin cem miletê Sûrî. Mejiyê wan jî tirs e wek wan wek dijminê Kurd li hemû deverê. Ev jî wext jêr lazim e, dem jêr lazim e û her carê wê tiştekî bidin xuyanêkirin. Belê. Na ez ez jî dibêjim ne ne ku miletê Sûriyê teve bi tenê dewletên derûdor wek Tirkiye, wek Îran, wek nizanim Amerîka wek ê din jî hêj hazir nînin ka dê Sûriyekî çawa pêk bînin. Ji bo wî dibe ku problem hebe niha nikaribin teva bi yek carekî de behs bikin. Tamam, eyvallah. Belê ez ê bên ba mêvanê xwe carha ez ê ji Zozan Alûş bipirsim ka ew çawa şîrove dike wek birêz Hemdo gelekî çar xalên giring anî ziman. Her wiha di nav de Îlham Ehmed jî ku bersiva van tişta dabû misoger kiribû. Ez dibêjim cenabê te çawa dibêje vana vana em çawa şîrove dikin? Ya jî divê Kurd viya çawa tê bigihin ji bo pêşerojekî ku ji bo ku bikaribin bigihîjin cîkî rasteqîn. Wellahî yanî hinekî ez ê eksî tiştê ku mamoste gotî Niha ez di munezemakê de dişxulim navê xwe Defacto ye. Em meselên daynûstandina stratejîya tefawud dinivîsînin. Û em hazirtî gelek civînan jî dikin li Şamê û li dera. Til hevdîkirin tune halê hazir de. Yanî General Mezlûm derket gelek tişt gotin ji ber ku dixwast wek Hesedê, wek Kurd, wek Rojava bidê xuyakirin ku ji bo wana meselê hîwarê tiştek pir esasî ye. Û li hev kirine yanî meselen tiştê ku Barak digot yek dewlet berê me li hev kiriye yanî kes qale ti dewletê din nake ye. Yek cêş berê me li hev kirî rast e yek cêş Hesedê roja rojê de dibe yek cêş lê cêşekî çawa cêşekî ku da girêdaye aydilociya vê cêşê çi ye vê milîtarî yanî. Yek elem berê me li hev kirî kes nabêje em ê elemê din binivîsînin. Lê heta niha bi Şamê re yanî hinek dûtat hene piştî ku hinek daxuyanîn Barak piştî hevdîtina General Mezlûm û Barak li Urdunê gelek hinek nêrîn hatin guhêrtin. Barak fêm kir ku mersela Rojava yan jî North East Syria wek ew dibêjê nayê helkirin. Ji bo wê jî a niha dest pê kir stratejiyek cuda ye. Hinek ê ku xelkê ku berê Rojhilat û Bakurê Sûrî, Bakur Rojhilatê Sûrî kar dikirin ê Emerîkî anîne tîmê xwe. Tîmê xwe gelek fere kir hinekî. Fe ji bo wê dest pê kir mentalîteyê North East fêm bike. General stratejiya xwe di axaftinê de ku me tiştna normal berê çê li hev bûye. Yanî bê ku em li bendî şerع bimînin ev tişt berê stetîko ne. Yanî çawa stetîko ne? Li merkezî li Sûrî statûko ye. Piştî hevdîtina Şîbanî û Îsraîlê li Parîsê cenûb bû iqlîmek yanî em bixwazin nexwazin ev waqiek e yanî îdî nema kanin Swêde bi şeklê ku ewana dixwazin rêva bibin bibin. Ew bi xwe bû statûkoyek. Hêz halî Helebê û mes em dibêjin Şemal Xerib ji Cerablus û Bab û Ezaz hetanî Idlib û Efrîn ew û Rîfê Heleb ew bi xwe iqlîmek e. Bixwazin nexwazin berê waqiek e. Fe ji bo wê jî stratejiya general ino tiştekî logîk em li hev li hev nekin tiştekî tune lê heta niha ji halî şerê da, ji halî Şîbenî da, ji halî Şamê da. Vekirinek ji bo merselê şeklê lamerkeziyê çi ye? Ji bo wana qanûn 107 ew jî lamerkezî ye. Ev qanûnek ku berê rejîma Be'es 2018 da nû kiribû, ji 2008 de ser tişxolê ye, lê 2018 de nû kir, lê ew qanûna bi xwe hîro bi xweserî re, bi sîstema xweserî re nameşê. Ji ber ku selahiyatê 107 ne ti selahiyat in, lê di mentalîtê şer'î de û şîbanî de ev lamerkezî ye. Ev lamerkeziya ji bo hîro waqi'ê Sûrî nameşê. Ji bo merselê cêş meselen ev merselê Qesedê tiştekî pir mezin e ji bo wan e. Niha merselê Qesedê gerek em tiştekî cuda lê binêrin. Ji bo hikûmeta şer'e û ji bo UK, bo Brîtanyê bi taybet û ji bo Amerîkiyan bi taybet tevlêbûna Hesedê ji bo vê cêşî, cêşê Sûrî hinekî balans çêdike ji bo va hêzên radîkal, va hêzên ku kes nikanê kes kontrola wan bike, hêzên ku dema dixwazin dikin eşîr û dema dixwazin dikin hêzên cewherî û dema dixwazin dikin yan milîtar, yanî gorî xwe radikin û datînin. Ji bo nêrîna hêzên navnetewî Hesedê tevlî vê cêşê bibe wê hinekî balans çêbibe. Lê Hesedê jî nêrînek xwe cuda heye ji bo vê merselê, ji bo tevlîbûnê şirûtê xwe hene. Merselê şeklê li hukm, yanî ez mînak bidim. Piştî şerê ku li Minbic çêbû, Minbic hilweşiya, yanî rewşa Minbicê piştî ku tenî yanî bajarê duyemîn bû di iqtîsada Sûrî de, hîro Minbic xirab bûye. Ji ber ku xweserî jê derket û her tişt hal hilweşiya. Niha hêzên navnetewî, şer'î û şîbenî jî difikirin divê sîstema xweserî li cî xwe bimînê, ji ber ku ew heta niha gundekî nikane îdare bikin, gundekî nikane bi rêxistin bikin. Dixwazin yanî cîkî berê rêxistinkirî têxin bin destê xwe û em hemûkî dizanin dêrê da mersela dêrê, mersela xazê ye, mersela reqa, mersela ferebûna reqa û mersela zîraa û mezîraa yani tiştên gelekî zengîn di Bakur û Rojhilatê Sûrî. Nêrxandina min ji bo general dixwast bêli bike ku wek Kurd em niha naçin sîleh, wek Kurd em niha naçin tehdîdan, wek Kurd em dixwazin va merselana siyasî ser bişxulin. Lê di Şamê de û di şer'ê de hîn mentalîtê ku ew ê bi eskerî û ew ê bi lêxistinê û bi kuştinê kanibin hel bikin. Ev hîn mentalîtê heye. Çi qasa tiştê ku xerab li sahil kirine, çi qas tiştê ku xerab li Swêde kirine, ji bo wana hîn ev mersela heye, ji ber ku derdorê şer'e, derdorê şêbenî gelek milet hê difikirê, dibêje ê ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî yan Hesedê çawa ye? 60% ji quwetê Hesedê tenê Ereb in. Em dikanin deqê bixwazin ev Erebana bilivînin, Kurd û Ereb dijî hev. Lê ew heta niha mentalîtê fêm nakin, 2014 de ne Ereban şer kir li Kobanî, 2014 de seferberiyekî Kurdî çêbû. Çiqas ew kanin seferberî Sunnî çêkin, em dikanin seferberiya Kurdî çêkin. Heta niha ew negihîştine vê mentalîtê ye. Lê em hêvîdar in di civîna Parîsê bê de ê ku piştî çend rojê din mumkîn e li dar bixin, piştî dehê mehê wê were darxistine. Heta niha ne bêlî ye kî wê ji wana were tevlî Parî, yanî Parîs bi şêbenî lê şer'a. Em hêvîdar in heta wê çaxê hinek tişt xuya bibin û li Parîsê li hinek tişt hev bikin. Gelekî spas. Ez ê bêm ba mêvanê xwe birêz Ferha ku çalakvanekî sade ye û Kurdistanî haya wî ji gelek tişta heye. Ez ê jê pirsim wek kesekî sade û çalakvanekî dilsozekî Kurd, Kurdistanî ji gotinên General Mezlûm Ebdî çi derdixe? Yani her du mêvanê me jî bi firehî behs kirin, bi taybet behsa tiştê giring kirin, behsa hikûmeta şer'a kirin, behsa dewletên navnetewî ê ku li wê ne destê wan di wê de kirin û gotinên ku dikare siberoja Rojavayê Kurdistanê û herwiha Sûriyê diyar bike behsa wan kirin. Cenabê te çi dibêjin? Rastî ez bêjim yanî gotinê General Ebdê mero kari bi di renga tefsîr bike. Yanî yek heyî kari bêje û ew General Mezlûm Ebdê di her tiştê Kurda de bihirî û got dewletik yanî dewletik tenê, alik tenê, hêzik tenê manayê na her tiştî tê dibihirî û wayê teslîm bû her tiştî teslîmî hikûmeta demkî ya şera bike. Lê ji bi rengekî di merokare lê binare got jîrbûnik hebû di wê gotina wê wî de, zanebûnik bi dû de hebû. Û ew jî bêtirê wêna piştî tiştê ku li Swêda çêbû yanî gelekî gelka digotin jî heta wext jî digotin yanî hinka digot 26ê meha hefta tîrmeyê digot wê dest pê bikin hicûmî herêmê Kurda bikin herêmê ku Qesedê tê de ye yanî hêzê hêzê Sûriya Demokrat tê de ye. Û ev tişt jî ne dûr bû va em dibînin jî niha ji do û pêr tê yanî li Minbicê li li Rojhilatê Helebê li cîna dest pê kirî şer hinkî dest pê bike. Ez bim yanî piştî ku ew hevdîtinê li Parîsê pêk nehatin, helbet ew jî serdem hebû, belkî em ê hê ser biaxivin, bes piştî ku pêk nehatin, yanî metirsî hebû ku bi rastî di nav hêzê Sûriya Demokrat û di nav hêzê ê şere de nexasim ev ê ku ji wan digotin Cêşî Wetenî û ew ev ê wilo serê wan germ û pir nafikirin û meseleyê xwe ranagirin heta danûstendin çêbibe ku bi rastî şer derkeve di nav va de û tiştin xerab bibe. Ev xîtaba Ebdê ji bo kesê wilo bû ê ku tenê li va gotinê mezin digerin Sûriyeyek tenê ye, mine Sûrî perçe nabe. Ev ji wan gelekî wek te yanî birînik tu melhem bike, tu derman bike. Wê Sûriya tenê bi wa ye General Ebdê got Sûriya perçe nabe. Wê ala Sûrî ser be. Ev ji wan gelekî ala Sûrî perçak qumaş e. Dikare hilîne, dikare deyne, dikare sedî jê deyne tiştek nayê guhertin. Lê ji wan kesê ku pir tê nakên, bi taybet ew kesê wilo bi hovane tên meselê û dixwazin hema hicûm bikin û zirta dikin û wê Kurd tune bibin û Kurd wê Sûrî perçe bikin û wilo ev ji wana re weke dermanekê bû yanî. Û mesela hêzê me we teva temam yanî General Ebdê emze kiriye bi şerare Got hêzê xwe tev li hêzê Sûriyê bike. Lê bi çi rengî? Yanî ev tiştekî wek hevala me Zozan jî got temam wilo gotî wê wilo bibe jî bes bi çi rengî? Wexta jê dipirsîn yanî ev hûrguliyê han ê got wê çawa be bi çi rengî digot ji xwe ev xalin ê got hê em ser neaxivînin. Ev xalin got ê got hê em ê bi bi hikûmeta şera re rûnên û li ser biaxivin û zelal bikin. Ji di vir di wek bê ev wilo di nav dikevana de tiştê herî girîng in. Yanî dikeve serê kê ku ew jinên ê hêza YPJ, hêza jina têkevin nav wan eskerê riyê wan wilo û cilê wan dirêj û porê wan birî wa dikevin û yanî kesan çilo ye yanî tu ne tu dibeqey evana ji planêtik de hatine yanî ne ne ji erdê ne yanî ez çûm wexta ku ez çûm meha çara ez çûm Şamê ez çûm Helebê ez çûm Efrînê me ew bi çavê xwe dîtim bê çawa ne Yanî naşibin ne eskerê ê Sûrî ne ê Kurda ne ê Tirka ne ê herêmê naşibin ti kesî bi rastî. Yanî dikeve serê kê di ku ew keçikê me nî wilo delalî bêk û pêk û rehistinê çek wê têkevin nav wa di wê bare şer bikin. Yanî tişkî wek piçk yek lokîş yanî mantiqî bifikire mero zanibê ku ev jin nakevin nav wa. Bes General Ebdê tekîd dikir û bi serbilindayî digot ê me em ezmûnek me nî dirêj heye eskerê me pêşketî ne eskerê me gelek tiştê teknîkî zanin yê ku li cem eskerê yanî heta niha eskerê ku hem li cem wa tune em em yanî dewleta Sûrî kare fêdê jê bike û em karin alîkariya wan bikin di vî warî de. Lê Yani wexta digot jî ê me ez xwe ez bêjim ew jî ne di wê baweriyê de bû ku wê karibe Ehmed Şere û kesê pê re rûnê û fêdê ji vî tiştî bike. Yani hinkî mesele ne ne rehetê yani ne ne wilo bi hesanî ku wê çêbibe lê wexta ku bi rastî ew vekirî bin û ew bên ber xala yekemîn ya mesela ku destûra Sûrî de îtîrafê bi Kurda bikin, yanî ez bawer dikim ku li Sûrî wek Tirkî çênabe. Yanî wek Ocalan wexta ku got em ê çekê xwe bavêjin û Tirkî jî wê bê ber yanî hela. Pirsa Kurdî li Sûrî wilo çênabî. Yanî wê ne li vê dereceyê wilo wek bê wilo xeşîm bin ku bêjin temam ji we ji we ji we çekê me û temam piştî ku me çekê xwe dan we û me hemû tiştê xwe eskerê xwe şandin mala we yan jî ê xwest bi we re bimîne piştî ka werin îca destûrkê bînin ji nû re deynin binivîsîn tê di mafê Kurda ev e ev e ev e. Ez behwer dikim ew heta mafê Kurda teqez nekin serê 100% tiştekî wilo çênabe ku hêzê wan têkevin nav hêzê Sûriya a sentral. Ji ber wilo yanî hêviyên mezin in ku wê danûstandinê pêşerojê hem ê ku li Parîsê çêbibin hem ê ku bi Tirkiyê re çêdibin hem danûstandinê ku niha bi Rûsyayê re çêdibin wê têkevin bin xizmeta ziman miletê Kurd yanî çi ziman be çi Yani wê tişt çê bibe lê ew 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 tişt ew mesela desentral yani gelkî wek bê sînorê wê na teng û fire dibe ji ber wilo jî got desentralek tenê wek dibêjin yani la merkeziyê li îdariyê yani tenê hêla îdarî wê weke got tişt nebe yani bînin bîra xwe li Sûrî di wexta Esed jî wilo bû Di wexta Esed jî li cem me îdarê mehellî hebûn, meclis muhafaza hebûn, ev tişt hebûn yanî ê wek bê îdarî ê ê cihekî ê herêmî hebûn. Lê hebûn lê tev ereb bûn. Hebûn lê tev ereb bûn. Ne hebû hebû Kurd ereb bûn ne tenê ereb bûn Basî bûn Basî bûn yani heta partiyê din jî ê ku bi we re di di cebha de bûn di aliya Sûrî di a xwedêgiravî pêşketî û niştimanî ê ku tê de bûn wa bi xwe jî nikarîbû rolekê bilîze tenê Basî bûn yanî îja em naxwazin ku car di tiştekî wilo çê bibe bi nav û ti bandora wê na tune bî yanî. Divê heger ku tiştekî ne federalî be, gola merkezî kiçê bibe, siyasî be û bi rastî bandora wê na hebe ku karibe biryara bistîne û wa biryarê xwe jî pêk bîne, bimeşîne. Ew jî bi şera re ku ne di bin textê de bû zorê de be, ez bawer dikim wê gelekî zehmet be lê em bi hêvî ne ku dexti kulo têrê bike golê bibe heta ku ev tişt pêk bê. Gelekî spas, gelek spas mamoste. Her sê mêvanê me jî behsa tiştên pozîtîf kirin, pêşerojekî pozîtîf kirin ji ji gotinên Mezlûm Ebdî wana derxistin. Û her wiha ez dibînim ku di ekranê de mêvanê me jî hinek tişta pirsîne wek Fatme û wek Xelîl û nizanim hinekî din hinek tişta pirsîne ku tu bikaribî hem hem şîrovê van her sê mêvanê me û pirsên ya jî têbiniyên beşdaran bi hev re bikaribî şîrove bikî gelek baş dibe. Belê, belê, gelekî baş. Bi rastî di nav axaftinê xwe de ez ê bersiva Kek Xelîl jî û xwişka Fatma jî bidim. Ji ber gelek pirsên giring dikin camê re. Xwendina min ji gotara an jî hevpeyvîna digel Mezlûm Ebdê de, General Mezlûm Ebdê ew bû ku meselak diplomasî bû. Bi rengekî diplomasî axivî. Ew jî çima? Ji ber ew eşîrên Ereba îro ro li herêma Reqayê û Dêrizorê dema dawî de dema ku şerê xwe ji wa ji Ereba teva xwest ku herin êrîşî Dirziya bikin, beşek ji wan Erebê herêma Reqayê û Dêrizorê jî çûn wir. Ji bo ku wa razî bike no gelî camê re erê hûn îro di vê herêma min de nin û ez ê karibim pêşerojê dîsa em û hikûmeta desthilatdarî li Şamê em ê li hev bikin û bi rengekî gelekî nerm axivî, meselak diplomasî bû ji bo ku wa eşîra hinkî himbêz bike, bîne balî xwe ve, bi wî hişmendiya xwe ya şofînî erebî ne hizir nekin. Ev sîgnala yekê bû. Sîgnala duwa ji bo tirka bû. Yanî wî bi rastî hê gelek dibêjin dibê wergerandina nameya Ocalan anî ziman. Bi rengekî îndîrekt nûvayê ez ê ez û desthilatdariya Şamê em ê li hev bikin bi rengekî rehetî û em Kurd çi dan me okê. Yanî ev bi vî rengî hat gotin yanî wilo hat şerovekirin axaftina wî. Lê belê şara an kolana Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gelek rexne kirin li ser vê hevpeyvînê gotin gelekî ranewestiya li ser mafê Kurd mafê Kurd ne meselak mafê bes çandeyî mesela zimanê mafê netewî mafê hebûnê ye. Hebûna Kurd li wê herêmê gerek ev biçe spandana. Ya duwe mesela federalîzmê yanî gerek banîna ziman bigotana ew jî alternatîveke bi kêmanî axaftina xwe bigotana. Yanî heta nêzîkî wê jî nebû. Meselaya herî giring ku behsa her du herêmên yê bindest heta îro ro Serê Kanî û Efrînê nekir di wê axaftina xwe de û gerek banîna ziman. A çara yanî gelek dipirsin çawa wek ku hevala Ferha jî anî ziman wê çawa ev hêzên Sûriyeyê Demokrat bi wa keçên xwe yê YPJ û kesên sekular wê têkevin di nav vî ceyşê an jî leşkerê ana ku desthilatiyê li çêkirî hemî meselak olî ye, meselak insanên DAIŞ di nav wa de nin yanî rengekî gelekî xerab e yanî heta ew avakirina leşkerî ya wezareta berevaniyê li Sûriye tune ye. Yanî heger hebe jî wa ew grûpatên tenderew anîn xistine ser ew gotiye ev ceşê me ye. Deka wê çawa bi çi rengî wê Hesedê wê kar û karibe danûstendinê bi va kesar bike an jî wê hevdûr kar bikin. Yanî di wek te agir û avê nêzîkî hev bike. Yanî tiştekî gelekî ne realîstîsk e ku karibe ev mesele bê holê. Yanî gerek kek Mezlûm Ebdê ser vê jî biaxiviyana ku bigotana yanî Di gel ku mesela îdeolojî em gelkî dûrî hev in, lê belê em ê hewldanekê bidin, em ê karibin leşkerekî ji bo Sûriye tevayî bi rengekî ji renga em çê bikin. Heta behsa va hûrguliyên va jî nekir. Yanî ew li ser tên yanî rexnekirin ser vê axaftina wî, lê belê hemî jî dibêjin mesela diplomasî bû ji bo ku va eşîrên ereba razî bike û nameyekê bigihîne desthilata Şamê nûvayê em okey em karin teamulê bi hev re bikin danûstendinê çi yanî newekheviya di navbera me de wê çareser bibe bi rengekî rehetî û wekî dijî ew sîgnala herî giring da Tirkiya. Mesela kek Xelîl Ebdulqadir yanî tiştekî balkêş dibêje divê çawa Apoçî bi wê xebata xwe ya berê ku doza mafê netewî nedikirin îro ro li Rojavayê Kurdistanê doza mafê Kurd dikin. Her wekî dijî xwişka Fatma dibê ka Encûmena Niştimanî Kurdî pirsek me li ser wê heye xwişka Fatma ino Encûmena Niştimanî Kurdî çima îro ro ne dîmenê de ye vê dîmena ew xirecira ku di navbera Qamişlo û Şamê çêdibe çima ew ne tê de ye em ê li ser wê biaxivin. Bêguman yanî karibe ev mesele bersivakek Xelîl be belkî rêveberiya xweser dixwaze hemî tişt bi destê xwe hilde. Ez gumanim wê em ê karibin ser biaxivin paşê di xelek di pirsa ya dî de kek Belê, gelekî spas, gelekî spas mamoste. Lê lê em dizanin berê ez ê bêm ba te mamoste. Lê lê em dizanin ku li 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 ji bo ji bo General Mezlûm Ebdî nimûna Başûrê Kurdistanê heye ku çawa hêza pêşmerge herêma xwe diparêze û her wiha di nav bêjin hêza giştî ê Iraqê de ye dikare nimûnekî wisa ji bo wî heye rehettir e ku meriv ku dikare bersiva hineka jî bide di wî warî de. Birêz Hemdo dixwaze têbiniyekî wî heye dixwaze behs bike kerem ke. Bira dirêj nebe kerem ke. Tevî gelkî Kurd ji bo stratîjiya guftûgo ku a çê dibe di Sûrî de. Tiştê balkêş û berbiçav ev guftûgoyê ku çê dibin ne gişt bi hevdû re yê wek em bêjin di kongirekî netewî Sûrî de wê bê avakirin na. Guftûgoya a ku li Rojhilatê Firat çê dibe endezyarê wê endezyarê vê guftûgoyê Wizareta Karê Derve ya Frensî ye û Wizareta Karê Derve ya Amerîka ye. Piştî heştê meha 12 2024 şandek Frensî hat Qamişlo û Amerîka jî nûnerek siyasî şand ji bo avakirina rêbaza guftûgoyê ku çê bibin Neqeba Şamê û Qamişlo de. Lê di wî wextî de jî eynî wî wextî guftugoya ku li stratejiya guftugo a ku li Swêda çêdibe ew bi endezyariya Îsraîl e. Yanî her yek xeçireke wê baş qeye, riya wê baş qeye. Û ev jî tê wata ku ino rewşa Sûrî wê ne wek rewşa Iraqê be. Mesela rewşa Iraqê li London rûniştin muarada Iraqî Kurd û Sunne û Şîa rûniştin û li hevdû kirin. Li vê dekê na xuyaneyê her yek. Rêbaza wê başqe ye li gor daxwaza miletê wê deverê û di demê pêş de jî miletê Elewî wê endezyarê wê Rûsya beşek baş wê tê bilîze di vê meselê de. Tiştekî xala dawî ez bêjim, daîmen xalê sereke evaya ji erkê dewletê mezin in, yanî avakirina dewleta, xelakirina dewleta, şeklê dewletê ji aliyê hundir de, federalî, konfederalî, hukmê zatî, ev ne arkê xelkê hundirê dewletan e. Ev arkê dewletê mezin di alemê de ne, ji ber dikeve bin berjwendiya wan î siyasî, îqtîsadî û eskerî divê li gor wê bê avakirin. Lê çi didin wê bidin Mezlûm Ebdê wê bidin Şamê, navarok û hûrgiliyê vê meselê wê ewana ji xwe re tê çîrove bikin. Lê xalê sereke, şeklê dewletê, şeklê artêşê, hukmê zatî be ya konfederalî be ya federalî be, ev mesela nagiştik di destê dewletê mezin de ne wê ew ê vê nexşê jêr deynin. Wekî din yê hûrgulî û navarokê wê wê bibînin ji van kesê ê di hundirê Sûrî di hêzê di hundirê Sûrî de ê bi hember hev disekinin. Belê. Belê gelekî spas elbet. Ez ê ewkekî bikim mamoste ez ê werim ba te. Rast e dewletên zilhêz, dewletên ku li wê ne bi awakî dê dê ewkê xwe bidine çêbûn ya jî avabûna wî dewletî ya jî tiştên ku dê werne kirin lê eger xelqekî eger gelekî li mafê xwe xweyî dernekeve tiştê xwe nikaribe biparêze ya jî nebêje elbet dê kêmtir û belkî qet tiştek jî bi dest nexe dibê di vir de Kurd ya jî bi hemî away heta ku ji destê wan tê heta îmkanê wan hene heta ku dikarin tiştekî xwe yê her biçûk be jî bi dest bixin dibe beramber wan dewleta û beramber ew ke ew ew dewletên bêjin Şamê ya jî Êdinê dibe bikaribin xwe biparêzin û mafê xwe bixwazin. Kerem ke mamoste. Spas kek Mîrza. Xwişka Fatma dibêje yanî pêşeroja wê şanda Kurdî wê çi çê bibe? Xwişka Fatma û xeleke tê yanî pirsek me yî taybet heye, mehwerek me yî taybet heye. Xala me çare, xala me çare em ê biaxivin. Em ê ser rawestin. Bes xwişka Guhar tiştekî gelekî dî balkêş dibêje. Dibêje îro roj şera demokratiyê naxwaze. Her wekî dijî Tirk naxwazin ku Kurd bigên mafên xwe di Sûriya de. Ev nakokiya ha bi çi rengî wê derbas bibe? Bê guman xwişka Guhar zehmetî gelek henin û wek me got berî ana dîmena siyasî li Sûriye gelekî girêdkûtkî mueqed e. Em em ê binêrin wê çi çêbibe li pêşe rojê. Belê. Belê gelek spas em tên xala xwe sê ya eger her du mêvanê me yê dinê jî tiştek wan têbiniyê wan tune be em derbazî wê dibin. Belê xala me sê ya civîna Parîsê ye. Civîna Parîsê wek hatibû pêşdîtin ku 10 roj berên hat çêbiya lê mixabin çênebû. Helbet herkes ji aliyê xwe ve hinek sebebê wî tîne rojevê tîne rojevê wek General Mezlûm Ebdî di beyanek xwe de ew kiriye dibêje Şam amade nebû Şam amade nebû ji bo wî me nekarî em civînê çê bikin ya ji civîn çê nebû paş ve hat xistin. Elbet tê de dibe ku tiştê din jî hebe ne ku Şam be, dibe ku Tirkiye be bandorek wî hebe, dibe ku Rûsya be bandorek wî hebe, dibe ku Amerîka be ji ber ku berpirsê wan ya jî nûnerê wan ê ku niha li Sûriyê ye ku ku hê jî haya wî ji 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 Ew kên barûdoxin ya jî danûstandin ya jî rewşa Sûriyê jî tam nîne û siyasetekî jî bêjin beramber Kurdan ne baş dike. Yanî hişmendiyekî wî yê wisa jî em dikarin bînin rojevê. Ji bo jî em ê ji mêvanê xwe bipirsin ka çima ew civîn pêk nehat Eger tiştekî di vî warî de ku bi taybetî bikaribin ji me re bêjin dê gelekî baş bibe û û ev civîn çiqasa giring e em behsa wî jî bikin. Hema dîsa ez ê hema mafê axaftinê bêj bidim birêz Hemdo Yusuf û paşê em derbas bikin. Veguhastandina danûstandinê ji hundirê Sûrî birin cara yekemîn di Parîsê wata gelekî mezin li cem me jê re heye. Ev wata hanê tê got Sûrî bi temametî. Irtekî Fransa bû di eyamê gavê ku Fransa dagirgirê Sûrî bû. Û tiştê ku vê gumanê hebkî ji ber xurt dike, li gel Fransa kî heyî hazir bû di vê van danûstendina de? Dewleta Îngilîz, Brîtanya. Ew jî şirîkê Fransa bû di Îtîfaqiya Sykes-Picot de. Îro lîstkvanekî mezin heye, divê ew jî para wî tê de be, Amerîka bû, Amerîka jî di vê meselê de hazir be. Ev tê wata ku ino mesela ew doza Rojhilatê Firat bi temametî rengekî navdewletî danê. Yanî ji destê hêzê ê hundirî derket ne lê ne bi wê temameta bi yekcarî wek me got gava din ino xalê sereke hene ev xalê sereke dewletnî ê merkezê di elemê de hene dewletê mezin di elemê de ê zûlhêz ewana bercwenda wan di vê meselê de heye. Fe ji ber wilo ev mesela han a guftugo veguhastin Parîsê ev sedemek bû sedema di dwa jî ji bo destwerdana Tirkî û a Rûsya jî Ser van guftugoyê ku çêbû di hundir de her kê hêzê xwe di ew fişarê xwe dimeşandin li ser van kesê ku guftugo dikirin. A Rûsya hat çareserkirin wayê Şeybanî çû Rûsya û cardî Rûsya vegerand hundirê qada Sûrî wek lîskvanekî welew hîn ew rola mezin nedanênê bes vegerandin. Ji ber wê di pêşerojê de rola wê di guftugoyê ê Kendavê de ê sahil yanî ji bo Elewiyan. Ê Tirkî hîn dijberî neqeba wê û dewletê Erebî û Misir û Îsraîl de heye ku destê Tirkiye û destwerdana wê di Sûrî de zeîf bikin. Fa ev jî sedemek bû ku birin ev şanda Sûrî û a Rojhilata Navîn birin Parîsê. Çima bi dawî bû û li hevdu rûneniştin? Ji ber car dî jî du rûniştin hebûn. Rûniştinek jê Îsraîl û hikûmeta Sûrî li hevdu rûniştibûn ji bo mesela Swêda guftûgo dikirin. Wek me got ino endezyarê guftûgoyê ji bo Swêda Îsraîl e. Û xalnî baş Îsraîl bi cî anîn û karîbû ji ew şert û mercana danîbana ser hikûmeta Sûrî. Fe an em karin bêjin Swêda wek hikûmekî otonomî ji xwe re stendî bê ku bi rengekî fermî ragihînin. Ew ji encamê rûniştina Parîs bû. Nerîna min de roja bi dû de cardê gerek ew rûniştin çêbaya di neqeba Mezlûm Ebdê de û Şera reîsê Sûrî, serokê Sûrî, fe di peyman vî rengê giran ku çê bibe cardî giran bû ji hevalê Şera re, ji hevalê hikûmeta Colanî re. Fe divê bêhna xwe lê fire bikin, qonaxekê têxin orta wan de ji bo ku hebkî hin bi hin miletê Colanê ji himber wî ranebin û meselê hêdî hêdî qebûl bikin. Fe ez wek pêşbênîkê dibînim di demê pêş de kevê guherin cardî li Fransa rûnên wek çilo ku Îsraîl û Ehmed Şera li hevdû kirin ji bo xalê Swêda ew peymana ku çêbû ji bo Swêda wê wilo jî li hevdû bikin ji bo xatirê Rojhilatê Firêt bes belkî ne bi temametî ragihînin lê wê hinek xalna bidin nîşan û nam ser vana li hevdû hatine lê guftugo nasekine li ba rûniştina Barîs wê gelek guftugoyê din hebin û qonax dirêj heye heta ku her tiştî ragihînin belkî bigê zêdî salekê du sala heta ku bi temametî û bi dawî bînin. Belê. Belê gelekî spas mala te va va ji xwe ji xwe ji bo şer'a danîne heta 4 salî ku ku mesela Sûriye hel bike ev îşê rojekî du roj nîne belkî salekî belkî du salê din jî lê ez ê bêm ba Zozan ku ku haya wî ji nêzîk ve ji van civîna heye û bi xwe jî aktorekî ye di nav wan civînan de belkî gelek aliyên din belkî yekser di vî civînî de ji bo vî civînî na lê civînên din jî belkî agahdariyê wî zêdetir hebe ji bo wî ez ji Zozan birêz Zozan Alûş dipirsim li gor te ev paşvexistin sebebê wî çi ye û ji bo sebeba argumanên wî çi ne cenabê te di behsa xwe berê de axaftina xwe niha berê de got dehê vî mehî tê bicivin gelo eva agahdariyekî ye ya pêşbîniyekî ye? Kerem ke. Spas. Bi rastî heta niha dîrok bi tewqîta wê nehatî diyarkirine. Yanî piştî dehî mehê wê çêbibe ji bo ber ku esbabê emnî hene ji sefera cinêral re hatina cinêral ev tiştên wilo. Lê civîna yekemîn a Parîsê hat tecîlkirin, gelek esbabê xwe hene mamoste jî berê hinek esbab gotin. Lê yek ji esbaban jî bi rastî ewana dixwastin merselê Swêde hel bikin, dextekî ji bo Îsraîl li wan hebû û gerek merselê Swêde nêt bikirana. Aslan ew bi xwe ketin feqa Îsraîlê di merselê Swêde de. Fe ji bo wê jî gelek plankirî bû. Yanî ê min hinekî ez bin mantiqê ino hemû tişt plankirî ye. Ji bo ji hêzên ê mezin ê aktorê mezin di Sûrî de. Duyemîn her di hal nehazir bûn. Yanî her di hal çawa nehazir bûn. Heta niha mişkila li ba wefdê Şamê heye. Ji ber ku gorî nêrîna wan eye îtîfaq bi North East re yanî Bakur û Rojhilatê Sûrî re werê kirin ev întîsarek siyasî ye. Ji ber ku gelek xesarên siyasî kirine heta niha di van mehên dawî de. Komkujiya Sahil bi xwe xesarekî pir mezin e, teqarîrê ku jê derketin gelek xirab in. Duyemîn tiştê ku di Swêde de wan dakirine, ne ku wan dakirine yanî ew bi xwe aslan destê wan di plan de hebû. Lê întîsa ya xesarek siyasî ji wan re hat nivîsandin, raporê ku ji dest wan derketin, durzî gelek hewl yanî dinyayê de baş şixulîn, lobî ji wan re gelek baş şixulî. Fe ji bo wan çi îtîfaq çêbibe mabêna Şamê û Qamişlo ew bi xwe întîsarek siyasî ye. Mişkilak heye ku şer'e dixwaze bi xwe vê planê, vê melefê birêva bibe. Lê Şîbanî jî bi dextê Tirkan dixwaze vê melefê birêva bibe û di vê melefê de hebe. Ew jî mişkilak li ba wan hebûn. Hinek mişkilên lojîstîkî jî hebûn ji bo sefera Parîsê ji hinek eşxasan re. Fe gelek esbab yanî komî ser hev bûn. Di wefdê ê Bakur û Rojhilatê Sûrî de jî yanî wana jî şurûtê xwe danîbûn. Yanî digotin em ê werin Parîsê, temam va em hatin Parîsê. Tiştekî nû tune bê ji bo çi em ê werin Parîsê. Civîna Şamê werqas xirab derbas bû heta ku wefda ê Bakur û Rojhilatê Sûrî şurûtê xwe danîn. Protokolan di merselê lazim e tiştine berî em herin Parîsê nêt bibin. Li Parîsê cewlê tefawud e ne cîkî em ê herin hinek îtîfaq lê îlan bikin û vegerin. Yanî ji her di haliyan esbabên lojistî lojistî jî hebûn û esbabên siyasî jî hebûn. Ê niha hazirtî ji bo civîna din dibe ye. Civîna din jî dîsa jî israra cineral û israra wefdê Bakur Rojhilatê Sûrî ku ev cewlê tefawuda wê dirêj bike ye. Mumkîn ev cewlê defa yanî civîna piştî Parîsê ne li Parîsê çêbibe. Hinek duwelê din dixwazin vê civînê jî li ba xwe dar bixin, têkevin wek wesît. Ji bo wê jî ew bi xwe me yanî pêşniyariya ku stratîjiya tefawudê hatî kirine ku yanî ev proses e, em ê li ser proses bi hev re bişxulin. Û di vê prosesê de jî wek we wek hikûmek întîqalî em jî wek demekî întîqalî li ser tişt ne lazim e li hev bikin. Yanî yek ji meselen ji şurûtê wefdê ê ku ji Bakur û Rojhilatê Sûrî werê merselê li îlan distûrî gerek tê de texîrat çêbibin. Li bendî distûra ê ke temamî ê di Sûrî de namînin piştî 5 salan. Yek ji şurûtan lazim e ev tedîlek yanî guhertinek di îlanê distûrî de hebe. Ew jî di merselê îlanê distûrî de gelek girtî ne. Wek mamoste got jî tirsek ji hadîna wan heye, ji miletê xwe jî ew hinekî ditirsin û hinek jî dikin hicet taban. Lê ew ê ku hate Şamê û xwe kir reîs û kongre çêkir û mu'temer wetanî çêkir û dûra jî îlan distûrî kir û hemû tişt bi kêfa xwe guhêrtin, dikanê hinek guhêrtin di wê distûrê de jî, a distûrê demkî de jî çêkir. Bi giştî ev bûn yanî ev esbabê tecîla cinê. Spas bo wan agahdariyên cenabê te ez ê bêm ba mêvanê xwe Ferhan ka ê wî di vî mijarî de çi agahdariyê wî hene ya jî li gor siyaseta li gor şîrova siyasetê dikare çi bêje kerem ke. Spas bi rastî mesela neçûna Yani General Mazlum ya jî şanda şanda Kurdî ez bawer dikim hê gelek kêmanî hebûn yani li wir. Em xwe wa dixwest yanî wek bê di yanî diyaloga bimeşînin. Yek bi Îsraîl re û yek heta hazirbûna Tirkî jî ew jî di holê de bû ku gerek ji Tirkî jî hazir bibin û mesela yanî bi hikûmeta Sûrî jî hê gelek tişt hebûn ne zelal bûn. Yanî ev mesela heta niha jî ez nizanim heta dehê mehê yanî wê her tişt zelal bibe karibe yanî Hûn dibêjin dehê mehê bes li gorî tiştê ku herin li ser biaxivin û li gorî yanî hikûmeta Sûrî ya ku xwe nade yanî ber tiştekî ya tiştekê jê re ne zelal e ya ji me re zelal nake ez dibînim belkî yanî dehê mehê jî zû bijêre ji ber ku vê carê yanî rûniştin çêbibe gerek xalên zelal ser peymana ku Ebdê û şera emze kirine li ser wê biaxivin, wê çilo pêk bê yanî. Û ew xaleke gelekî girîng bû heta di rapora Peterson jî dibêje gerek ku ev peyman têkeve warê praktîkê. Îcar bi çi rengî wê têkeve warê praktîkê ez bawer dikim li vê dê gelek zehmet hene, zehmetî hene yanî ji ber ku Çi tiştê ku têkeve yanî warê praktîkê ya jî meselen ku pêk bê ji bo Kurda divê ji bo herêmê din jî pêk bên. Ya tiştê ku meselen ji bo ana Swêda yanî hin dibêjin bû temam bûn Swêda û karin rêveberiya herêma xwe bikin lê tiştekî bi rastî wilo tune. Yanî ez xwe jî ne di baweriyê de me ku ewaya wek bê di rêza sereke de yê ji Îsraîl re. Îsraîl berjewendiyên wê nî di heye, dixwazin ku vê meselê bi kar bînin ji bo berjewendiyê xwe pêk bîne û ew berjewendiyê wê na jî bêtir jî girêdayî bi erdê Sûrînî ê ku berê dibin yanî dibin destê wê nadeyî mesela Colan û Cebel Şêx. Yanî ev her ev her ev tiştana Dixwaze Îsraîl pêk bîne. Ji ber wilo tiştek gelekî derneket lê çi di nav Îsraîl û hikûmeta demkî ya Sûrî çêbû tiştê ku li Frensa. Yanî em bi xwe min pir tişt nebihîstin bê çi di nav wa de çêbû. Zanim ser Swêde axaftin çêbûye. Niha Swêda yanî wek yanî dibêjin wê herêmê xwe birêve bibe lê heta niha ka şer berdewam û kuştin berdewam e. Yanî aramî neketiye herêmê heta niha hê dorpêçkirî ye. Heta niha hê yanî hê nexweşxanê wana bêderman e, hê milet bêxwarin e, av û kerebe tine. Ev hemû tişt kêm in. Ji ber wilo yanî tiştekî ku li ji herêm ger çêbibe li Sûrî yanî gerek ji herêmê din jî çêbibe. Yanî tev ku meselen me tim didît ku mesela Kurdî yanî cudayî ji hemû meselê di meselê ê saheliya ê dirziya ya wan me dît tim cudayî lê niha em dibînin ku tiştin çê dibin ser erdê ku ji binî ne di hesaba de bû jî. Ji ber wilo jî ev yanî hevdîtina bê ku çê bibe gerek hevdîtinek gelekî taybet be ji bo Kurda û heta îro yanî min dît ku General Mezlûm Dawdî kir dibêje gerek hin ji Tirkî jî li wir bin. Yani tê wata ku manayê wexta ku ê Tirkî jî hazir bin mesela hinkî bi hev tê tên girêdan yek jê ji bo tiştê ku bigihênê Tirkî xera neke wek her car Yani ne bêjin wala va sibe em ê em ê em ê tişkî otonomîkê bidin Kurda ya tişkî Tirkî li xwe biqewimîne yani gerek Tirkî hazir be ji bo ku hevpeyvîn û hevdîtin çêbibe ku hinkî di nav wa de yani têkilî baştir bibin ji bo ku astengiya dernexin Tirkî û tiştê ku çêbibe xera nekin. Ji alîkî di jî tiştê ku çêbibe li Sûrî ji bo Kurda yani Hêvî heye ku pêşerojê de li Tirkî jî ew tişt çêbibe. Ji ber wilo jî Tirkî dixwaze tim astengiya derxe ku Kurd negên mafê xwe ji bo ku li cem xwe jî mafê Kurdan nedê. Gelekî spas. Ez bêm ba mamoste. Mamoste ez ê bi awakî din pirsê ji te bipirsim. Her sê mêvanê me jî min ji axaftinê wan, ji şîrovê wan ew kekî wiha derxist ku ne ku Bêjin Şam bi tenê hazir nebû. Bêjin ji gotinê wan Tirkiye hazir nebû ji bo vî tiştî. Amerîka hazir nebû ji bo vî tiştî. İsraîl hazir nebû ji bo vî tiştî û her wiha her wiha bêjin. Ji bo ku mesela hel bibe li wê dibe ev aliyên hana li ser gotinê xwe hinekî nêzîkî hev bin ku bikaribin li wê civînekî çê bikin. Tu jî wisa dibêjî? Ez ê bêjim zimanê kolana Kurdî îro ro Fatma nivîsandiye digotiye zextek hebû ji aliyê Abdullah Ocalan li ser Mezlûm Evdê wekî dî zextek Tirkî hebû li ser Colanî ji bo vî avî ev civîn li paş ket. Zexta Amerîka hebû Tom Barak belê. Bêguman. Ez bêjim tiştekî dî. Wezîrê ji derve yê Fransî Jean-Noël Bauer Bauer Baro Baborî Baro tiştekî balkêş dibêje dibê heger danûstendinek di navbera Kurda ew nabê Hesedê an jî Qesedê an jî Mezlûm Evdê dibê di nav Kurda û desthilatdariya Şamê çêbibe divê li ser hemî xalan biaxivin. Mesela eskerî ye, mesela siyasî ye, mesela şekleyê dewletê ye, mesela destûrê ye. Ji ber vî hawî ez bawer im ev civîn li paş ket, ji ber her du teref jî ne hazir bûn ji bo va hemî tişta ku karibin danûstendinê li ser bikin. Yanî na ez karim pirsekê bikim ji xwişka Zozanê yanî eger nizam Rêveberiya Xweser an jî Hesedê an jî Mezlûm Evdê û hevalên hogirên wî hazir in ku giftûgoyê li ser va hemî xalan bikin. Ez gumanim belkî ne hazir bin. Ya du heger şandek çû mesela siyasî taybet bê giftûgokirin divê enekesê jî Axir di civînekî de ji meriv nikare behsa hemî tişta bike mamoste. Ê ne wiha gotin nikek Mîrza gotibû wezîrê derve yê Parîs yê Fransayê wa gotibû gotibû eger giftûgoyek çêbibe gerek ser hemî xan rawestin. Bi gumana min rola Tirkî tê de hebû paşxistina wê dijî. Wekî dijî ev bûyerên ku li Swêda çêbû gelek desthilatdarî wekû şikenand wekû hevala Zozanê jî anî ziman nema karîbû ber xwe bide yanî ana wa digot em li vir şikestin em herin wir jî em li ber Hesedê an jî Mezlûm Evdê bişkên em gelek tişta bidin wê çaxê yanî ew miletê wî wê gazinayek mezin jê bike. A duwa berjewendiyên dewletên navnetewî wek te jî anî zimanê mesela Amerîka wa yanî belkî ana dibêjin mesela Kurda bidin li paş îro ro mesela giring heye mesela Îsraîl heye bela Sûriye û peymaneke Îbrahîmî wek dibêjin navbera desthilatdariya Sûriye û Îsraîl çê bibe wê çaxê em ê karibin ev kêmnetewên ku li Sûriyê em mafê wan misewger bikin an jî bidin wan. Tiştê ku balkêş çima mesen ev axaftin li Parîsê çêdibe ev tiştekî gelekî giring e. Xwişka Fatma jî Yûsif wê jî anî ziman. Mesela navdewletî yanî nebaweriya bi rejîma desthilatdariya Şamê û Şam jî wek cih ne noytral e. Ne noytral e ji bo her du terefa. Bi kêmanî ne ji terefê Kurdî re ne nûtral e. Li ber dikarin zexta bikin, zirta bikin. Yanî li gor min bihîst jî gelekî nêzîk dema nehê mehê nehê meha hefta wexta çûn Şamê Fewza Yûsif jî li wir bû. Mam navê Fewzayê. Yanî gotin ku nerêzgirtinek hebû ji aliyê rejîmê an ji desthilatdariyê li hemberî şanda Kurdî. Yanî ev hebû. Ji ber vî hawî xwestin ji Amerîka û ji Fransa weke guftugoyek çêbibe di navbera Kurda û desthilatdariya Şamê gerek ji dervî Şamê be, ji dervî Sûriya be. Ji ber vî hawî Parîsê hilbijartin û bi rastî jî Parîs an jî Fransa piştegiriya Kurda dike û her du jî Amerîka û Fransa dixwazin ku her Hesedê bimîne, Hesedê bimîne wek wek laşekî bi tenê wek laşekî bi tenê heta ku digel ceyş têkeve leşkerê di Sûrî de bes laşekî bi tenê ji ber bawerî bi wa tenê tê. Bawerî îro rob ev ceyşê ku çêkirî şer e ji wa hemî grûpatên tenderew yanî ew tu bawerî bi wa nayê. Ji ber vê ew dixwazin jî heta Fransa gotibû ku em dixwazin Hesedê ku têkeve navê de bela bi yek laşî be bi yek laşî be belê. Ve bi rengekî gelemperî ew bûn. Gelekî spas mamoste em derbazê xala xwe çara dibin ku hinekî temaşevanê me jî ji bo wan biye pirs gelo ene kese di nav van gift û di goda goya de heye ya tune ye ya jî bêjin ew heyeta ji ji konferansa 26 Nîsanê ku derket ew heyet çi qasa di nav vî van hevdîtina de heye ya jî ya jî qet tune ye tê de. Û eger tune be çima tune ye? Eger heye çiqasa heye? Ez ê viya ji mêvanê xwe bipirsim. Hema dîsa ez ê werim ba Hemdo Yusuf ka ka gelo agahdariyê wî heye ya jî ya jî siyaseta Rojavayê Kurdistanê bi du aliya ve dimeşe yekê jê bêjin ew kê rêveberiya xweser û bêjin General Mezlûm Ebdî ye ya û her wiha dîsa konferansa heyeta ku ji konferansê derket ya ji wefta ku ji konferansê derket di van guftûgoya de li gel Şamê heye tine ye çiqas heye em nizanin. Gelo dikarî li ser vana hinekî agahdariya bidî? Belê mamoste heta ana şirîkê hevpeymana nav dewletî ji bo şerê tîrorê şirîkê wanî ê sereke HSD ye û MSD ye û rêveberiya xweser e. Heta ana şirîkê wan ew e. Lê mebestek Amerîka ji ji vê meselê hebû ku Kongrê Netewî ya Kurd tev mijarê bike û têxe hundirê proja guftûgoya ku bi Sûrî re dibe. Mebesta wê li yekemîn ku kaxeta Kurdî ji destê Tirkî bi rastî derxîne. Ji ber Enkesê endamê Îtîlafa Sûrî bû, Îtîlafa a Opozisyona Sûrî û Opozisyona Sûrî ma kaxeta herî dawî di destê Tirkî de heta ku rejîm herifî ew kaxet ji ber xwe herifî yanî ti wate jî ya nema. Rejîma Sûrî nema heta ku berdewam bike. Lê ji bo ku Tirkî hîn jî fêdê ji kaxeza Kurdî neke doz li rêveberiya xwe ser kir, kongerekî li derxînin û wan li tev vê projeya han bikin, proja projeya guftûgo. Min jî di dema ke mamoste di rêza pêşî de min kar kir wek berpirsyar di rêxistina xwe de. Bi rastî ku em bidin ber hev siyasetmedarê ê di ENKSê de hember ê rêveberiya xwe ser de ê ENKSê hemû partiyê wan karekî hizbîtî tenê dikin, karekî partîtî yanî karekî siyasî hîn nekirî ji ber karê siyasî başqe yê, karê rêxistinî başqe yê ê partîzanî û heta guftûgo ew jî ilmeke zanistîk başqe yê, stratîciya wê başqe yê, mebesta wê başqe yê, plana wê başqe yê yanî ê di yekî di partiya xwe de jî hatî bikare karê partîzanî bike, nayê wata ku wellahî avaya di ilmê siyasetê de têgihiştî ya di ilmê mufewadata de têgihiştî ye. Mufewadat karekî din e, xetek din e, zanebûnek din e. Û mamoste Zozan jî vê meselê zane, min jî dewranî ser fenni tefawud çêkirî ye di vê meselê de fennekî cuda ye. Li gor zanabûna min ji van kesan re karin karê hizbî tenê bikin. Fejber wilo tu dibînî Amerîka jî gelekî wan nade pêş lê wan xist hundirê projeyê de, wan xist hundirê planê de ji bo ku kes keskî din destwerdanê di hundirê wan de çêneke. Wek mînakê ez ê bînim, zêdê mînakê. Gavê ez bê nav ez ê bêjim ji ber falan ez asteng im gavê ez gosikala vê meselê dikim. Gavê ku berpirsyarekî payebilind ji partîk mezin bi tenê deri Şamê wê her Colanî bibîne wê dawa fidraliyê ji Kurdan bike. Yek tenê çûye. Û Colanî ew hêza wî nî mezin û nuh Şam stîlam kirî destê xwe danî ser Şamê. Em ê wilo li gor eqlî wî em ê herin em ê bêjin Colanî tê rûnî. Birêz Hemdo niha na ez dixwazim bizanim ez dixwazim bizanim wefta ku ji 26ê Nîsanê derket biryara ku ji 26ê Nîsanê derket ew berpirs nebû ku bi hemî awayê peywendiyê li gel Şamê ew pêk bînin di nav de berpirsên çiye navê wî bi serokatiya General Mezlûm Ebdî di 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 ê berpirsên rêveberiya xweser ya jî bêjin aliyê wî alî û her wiha aliyê ENKSê jî û partî û rêxistinên din jî tev bi hev re biryar dan weftekî çêkirin ku ev weft bibe muxatabê Şamê. Lê em dibînin ku lê em dibînin ku ana ji wî weftî û muxatabê wî muxatabtiyê tiştekî nav xelqê de tê pirsîn ku tiştekî lê naxuyê her wiha dîsa Mezlûm Ebdî bi serê xwe yanî bi xwe diçe peywendiya çêdike û her wiha ê dina jî bi navê xwe diçin berpirsyarî dikin wek Îlham Ehmed û ê dina diçin. Wek ew kê berpirsiyarî dikin, tevê civîna dibin, bersiva didin bi navê bi navê hemî Rojavayê Kurdistanê. Belê mamoste, wek me got û bi kurtayî ez ê bêjim cardî. Endezyarê guftugo li Rojhilatê Fred, Fransayê û Amerîkayê û Wezareta Karê Derve ya Fransa û ya Amerîkayê. Ji ber ji bo van kesê ê ku te behs kir, endamê ENKSê ne têgihiştîn û ne amadekar in ku têkevin guftugo ser van asta bilind. Bi Amerîka û Fransa ew vê şandê hilbijêre û destnîşan dike wê kî here rûnê. Ji ber yek jê ji nêta gevê ku meriv here ser masê rûnê divê dijminê te nêta te nas neke bê çi li cem te heye. Zêdî berpirsiyarekî ji ENKSê derdikeve hîn neçûne şandê û hîn neketine şanda xwe de dibêje divê îşê me Hinekî kurt bikin deh deqê me maye ji bo vî mijarî jî nemaya. Em hinek Yani kaxezê xwe mamoste kaxezê xwe dişewitînin hîn ku neçûne. Divê tu nêta xwe ji dijmin re nas neke bê tu çi dixwaze. Yani gevê mero her ser masê rûdinê cedwel heye rojeve heye rojeve rojeve ecende hene. Ew ecendana yek du du sê çar pênc xal in. Bes belkî hedefa encama armanca Vê şandê xalek bi ya du xal bi. Wê li ser xalê mezin munawerakê ji xwe re bike, wê her du xalê din ji xwe re bi cî bîne bê ku dijminê wî pê nas bike bê nêta wî çi ye. Lê mişkile ev ê ê ENKSê nêta xwe ji anaka deşkere dikin. Kaxetê xwe gişî heşkere dikin ji dijmin re û hîn neçûne. Kaxetê xwe dişewitînin. Fe avaya Amerîka nikare û ne Fransa wan nikare têxe şandekê de ser payek bilind ku çarenûsek weka Sûrî de biştexile. Lê wan kirî Sûrî. Belê gelek spas ege îzna te hebe ez mafê bidim mêvanê xwe yê dinê jî ji ber ku şeş heft deqê me mane ez hema têm ba Zozan haya wî ji van tişta ez dîsa dibêjim haya wî zêdetir heye ji van tişta ez ê jê bipirsim ew wefta ku ji aliyê konferansa 26 Nîsanê de hate hilbijartin anha em di pratîkê de di sehayê de tu ew kekî wan nabînin çima? Belê. Bi rastî destpêkê de ji bo wê konferansê tim te dî merî dibêje destên derve û Amerîka û Fransa lê ez dixwazim bi taybet yanî em şukra Serok Mesûd Berzanî bikin. Ji ber ku destê wî gelek di vê konferansê de baş hebû. Û bi General Mezlûm re gelek kurdînakî baş hat kirin. Û birê me li Başûr di vê demê de karekî pir baş jî ji bo Rojava dikine. Nuqta di diyan ji bo ew ê yanî piştî konferans çêbû komîtak jê derket. Ew komîta yek car hatin ser hev, civîn çêkirin. Cara duyemîn Fransa ji wan re programekî ji bo tefawut hazir kiribû. Ez ê ser xala mamoste axivî bibêjim. Konferans Fransa ji wan re programekî pir mezin ji bo tefawutê hazir kiribû û plankirî bû ku her yek dora xwe û rola xwe bilîze. General Mezlûm nikane tenê ser mafê Kurdî biaxife ji ber ku generalekî HSD ne tenê Kurd tê de hene, gelek Ereb jî tê de hene. Her wiha jî kontrola gelek yanî menatiqê erebî jî dike. Fe ji bo wê jî wê melefa kurdî biçê ba vê vê komîteyê yanî. Lê mexabin ew komîte nehat perwerdê. Ew komîte qebûl nekir di caran li hev bicivê. Ji meşakilê gelekî yanî gelekî biçûk li ber karê ku ji wan tê xwestin zanî nayên civînê ji ber ku nizam filan kes neecibandine nayên civînê ji ber ku filan kes nizam çi kiriye yanî tiştên wilo bi rastî mexabin yanî çi qasa hale û çi qasa dem ji bo wê komîtê re hebû lê wê komîtê gelek bi hiş yanî gelek bi ne plankirî ez dibêjim karê xwe biçûk kirin û hecmê xwe biçûk kirin. Niha di vê guftûgoyê de tune nin ji ber ku guftûgo ser iqlîm çê dibe ye yanî ser hemû Bakur û Rojhilatê Sûrî dibe ye. Nuqta sêyemîn ê ku dîsa mamoste gotî ez dixwazim ser bibêjim yanî ENKSê di destpêkê edebiyatê xwe de û pelgê xwe de dema federaliyakê ji bo Kurdan dike. Ana tu niha xerîta Sûrî li pêş xwe deynî. Yanî wê tê çawa federaliyakî Kurdî li Sûrî çêkî? Efrîn li halekî ye, Kobanî li halekî ye, Cezîrê li halekî ye. Mabêna Kobanî û Cezîrê menatiqna Erebî hene. Em vê dizanin yanî. Li vir ez tiştekî din bêjim. Kerkûk li hêlekî ye. Nizam ew kê li hêlek ye lê li wê jî federalî çêbûye. Belê mamoste binêre aniha tu coğrafiya Sûrî Iraqê bidî pêş xwe û coğrafiya Sûrî bidî pêş xwe. Çiqas Kerkûk li halekî bê lê Silêmanî û Duhok û Erbîl û gelek bajarê din di qismekî de ne li başûrê Iraqê li hev kom dibin. Ji bo wê jî heta niha mişkile ji bo Kerkûk hene û Kerkûk jî tam tam nebî federal e. Tu di Sûrî de planekî te yê bi rêk û bêk hebe ji bo mafê Kurdan gerek tu hinekî mantiqî bifikirî. Yanî ez meselen 25 salan li İspanya mezin bûme cî ku Katalan û Bask û Valenciaga heqê xwe wek iqlîm birine ne yanî heta ew jî heta komî ser hev kirin hinek menatiq hinek menatiq li derve man ê ku ez dixwazim bibêjim bersîva yanî axaftina te bidim Kurt û kurmancî. Kurt û kurmancî halê hazir di wê guftûguhê de tune nin plan kiriye ku piştî ku gelek baş û perwerde û bi hazirtî û rêk û pêk bibin evana biçin Şamê Biçin Şamê bi şerê re ser mafê kurdî, ser tiştên kurdî di wê distûra a ku wê were nivîsandin de nîqaş bikin. Lê van nayê wateyê ku aniha di tiştê ku mabêna Qamişlo û Şamê de dibin mafê kurdan tê tune. Mafê kurdan tê de nîqaş heye, zimanê kurdî tê de nîqaş heye, şeklê li hukum li Efrînê tê de nîqaş heye, şeklê Kobanî tê de nîqaş heye. Heta heta niha di pelga ku amade kirine ku 14 xal wek prînsîpal Mabêna Şamê û Qamişlo darê û tê yek ji prensîpalan heta menahijê Kurdî û me jî di wê merselê de sîstema Belcîka bi kar aniye. Yanî di heyê zor ava li Şamê wê çawa Kurdî werê talîmkirin, di Şêx Meqsûd û Eşrefî li Helebê wê çawa Kurdî werê talîmkirin. Fe hemû tişt di van nîqaşan de heye. Ji bo her du mêvanê din ma sê deqe lê ez daxwaz dikim ku em Carek din bi te re bernameyekî taybetî viya çê bikin. Em ê em ê te agahdar bikin. Gelek spas. Birêz Ferhan Xan tu tiştekî kurt û kurmancî gotinê xwe li ser vî bêjî gelek baş dibe. Mamoste bi rastî di wexta ku hê guftûgo hebûn berî ku berî ku mutemerê ê tariya Nîsanê çê bibe di wî wextî de gelekî dirêj kir tev ku Frensa û Amerîka di nav wa de bûn û bi wan re rûdiniştin û bi wan re her roj diştexilîn yanî telefon dikirin bi wan re digot werin ser vê xalê vê xalê. Wî wextî gelek astengî derketin ser xalin gelekî Nerîna min dê wî wextî min ji wan re got min got hûn ji a min bikin hema çavê xwe bigirin û got bi ê General Mezlûm û hevalê xwe bê çi wek wa bikin got çima min got çî we ser erdê heye bîroyek we tune ye got hûn dikarin min bêjin ev bîroya me li vir heye û me li vir ev kar kiriye û me li vir ev civîn çêkiriye û li vir ev planê me heye. Îja bi rastî wî wextî giyan tifaqê û bi wek bi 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 xêra Serok Berzanî yanî gihan hev û rûniştin û xalê ku nivîsandin jî gelkî baş bû yanî miletê Kurd pir jê razî bû. Lê ji wan jî hat pirskirin. Eger deqekî me maye em em maf ew kek jî bidin Mamosta Elbakî dê baş. Ez ez te re xalekê girîng bêjim. Wexta ji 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 General Mezlûm hat pirskirin ya ji Îlham bû got çima ji Îlham hat ji mamosta Îlham hat pirskirin çima şandeya we de kesê ene kesê bor nayê. Got heta niha ka em guftûgoyê li ser meselê eskerî dikin ser meselê Yanî ê got tenê ew tê dipisporin wexta ku mesele bibe ser mesela destûrê û mafê Kurda wê wextê wê ew bi me re bin. Û min xwe jî ji wan pirs kir îro bes vê jî ji te re bêjim min pirs kir çima hûn ne bi wan re ne ku wexta ku berî em em bi hev re wan xalê ku me emze kirin ku ji me re gotin hûn dixwazin bi her tiştî di bi me re bin heta xalê eskerî wa ku me got na. Min got çima? Got me got em nabin şirîkê we û kuştinê ji ber got we jî gelek ji miletê Sûrî yanî ji wanê şerê DAIŞ dikirin hatî kuştin em nabin şirîkê we. Got niha em poşman bûn ji bo te. Baş e gelekî spas mamosta Elbaqî ji bo te wext nema em ê vî xalî carek din em ê vî xalî carek din biaxivin. Ez ê bêjim ji mêvana re bêjim gelek spas bo we bo şîrovê we em hêvî dikin ku em carekî din gelek carên din jî hev bibînin û ez sipasê temaşevanan dikim ku heta niha bi me re bûne û her wiha Newrozxan dikim ku li pişt perdê ava du saet e derdê me dikişîne û êwe teva jî carekî din bi hêviya hevdîtinê êvara we bimîne xweş bi xatirê we. Dem baş. Gelek xweş. Spas.